Merhaba ji te. Merhaba ser çavê bi û gelkî bi xêrê hûn bi xêr hatine. Çavê te neyêşe. Em karin te nas bikin. Navê min Ehmed e. Ez ji gundê Tixûbê me. Navê ca min Mencê ye. Navê bavê min Mihemed Elî ye. Ez ji zarê me yanî dibên şêx. Ez ji zarê me şêxa me. Tixûbê gundê ku ye? Tixûbê esasen tu li heqîqeta wê bipirsî gundê Omerya ye. Qismê çiya û ça çiya û ça. Ev em hema xayî ev in û meyî tê hesê. Û îca wexta ku mirov dest bi mekruhiya bike, mirov kare ji me digotin hûn rehye ne lo. Îca ev rehyebûna wan ez ê niha wesfa Omeriya û ê Tixûbê derxînim. Zemanê ku fermana mala Elî Ehmed rabû û mala Elî Ehmed bi peyê xwe bi Lavridê hat kuştin. Serê wan çû Stilîlê, gewdê wan li Tixûbê li Avridê ma. Piya şeş roja li ber rûyê mêrikê Omerî di eynê xwe dernexist, mût sibêrê wî neliviya. Dengê min qulê guhê kişa, ê Omeriya ha, bila dengê min bê we. Rabû Tixûba van hevdû kir, Heqê ku hûn dibêjin Tixûbî rehye ne. Ka îca law em rehye ne ya hûn rehye ne? Rabûn Tixûbiya xwe da hev, ew rabûn çûn cenazeyê wan dan hevdû anîn li bin gwîza xirbê, derişta saxlik ocaxî, li wê de tirba wan kolan e, hevbûçik bi şûştir û bi şûştir wek hiqûqê îslamê çi bû, bi wî şeklî hilanîn. Îca ka eşîra Omeriya mal ku û raya Tixûbê mal ku, îca kî eşîrî gelo? Dêmekî Tixûbê eşîrî tertacê eşîra Omeriya ye. Fesadê me ji enzelê enzel de hene. Fesadê me kurmanca aniha jî hene û wî şaxî jî hebûn. Her ku kevirik bavê te re derkê ya şaxa min lekê te nav ku te heqaret kirî, diçû digo dava axetiyê dî wê dewletê perçalemîş bikî, dewletê wê qurmîş bike. Wek aniha fesadê niha ro. Li gund çend bava bikenin? Wellehî li texmîna min şeş heft bav hene. Em ê ji Seyîd bibêjin, em ê bi zarvê şêxa yek. Seyd Ehmed a du du, Seyd Yûsif sisye, Zewaro çar, Emerê pênc, Mala Ehmedê Xelef şeş, bize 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 bize, Mala Hemo heft, wele tijê gulbe çavê me ev heye, heft bavik li tixûbê ne. Wekî di jî her mal di do şe pênc wele tu dikar bikî bavik. Ê kevn ê kevn bavik ê kevn ê xwediyê gund em ê bêjin. Esas xwediyê gund Şêxî ne. Temelê vî gundî Kalo Şêx Dawid e û Kalo Şêx Dawid di zatenê jî evê kusuriyetê wî ne. Temelê gundê Tixûbê Şêxî ne û bi diwanê Seyîd in. Ew jî ji Bexdê hatine. Em jî ji Bexdê hatine. Temelê me jî ji Bexdê hatiye. Kalkê me Şêx Dawid ji Bexdê bi xwendinê çûyî berê Buxara. Buxara nav Îranê, Rûsyayê kê ez nizanim pê. Li wê derê qederkê xwendine. Ew û Sultan Şêx Mûs her du bi hev re ne. Ji wê derê tê derin Antakya. Ê qey berê xwe berî Karo Şêx Dawid wek Sultan Şêx Mûs qezenç kiribû. Dengê wê de. Îca piştî ku li Antakya sura Kalo Şêx Dawid jî eşkere bû, ji Antakya rabû hat ba Sultan Şêx Mûs. Hevalê hev in. Ew û Şeh Abdulqadirê Geylanî Qesrellah Surel Aliye berê ba Şeh Abdulqadirê Geylanî dixwendin. Îca ji wê derê çûn Buxara welhasilî welhasilî. Zêde ez bi nav dinerim. Tavderê em ê ki tişna yanliş dikin. Înşallah ez yanliş nakim feqet texmîn e. Ji wê derê Sultan Şêx Mûs cubelê kiriye, cuba weliyê Xwedê Teala berê cunetê dihat. Ne wek ê anha filaket bûye ewqat reqakî li pas tewîqî leqakî sor ê ewqatiyê ji Enqera jêr dihat. Ê wan jî teref Xwedê Teala de ji wan re nazil dibû dihat. Sultan Şêx Mûs cubê wî lê kiriye, Şêx Mehî bavê Sultan Şêx Mûsê gotî bavê min Tixûbê yî, Sultan Şêx Mûs jî vê de çû çemê Şêxa. Tê hay jê hebî anha pêşa we. Ser ava kirin îsal û tê herî li Tixûbê ji bona heqî û neheqiya xelkê a ji bo heqî û neheqiya xelkê hat li vê derê heqî û neheqiya xelkê da însanetî li ser namûs dayretiyê dawe safî dikirin. Welhasilî heta çû Hicazê lê min kur hatin ew jî ji dinyayê neqil bû. Gelkî dûdirêj in mesela dika gişî bixwe rokê heta êvarê xelas nabin. Ay rehmel bavê te tişkî we nizanim tune. Bêj mer tu çi zanî bêj. Ew kuro acaba ew nefes bi mir mayî ne nefes tu ne ha. Ya. Ya li gund esas gundê me bexçeçîlik e yanî ziraet e. Bi zimanê tirkî gundê Zixûbê Oldixû gîbî bi ziraetê re meşgûl e. Bi heywancîlikê re û bi bexçiwanî bi bexçar û reşbijî dibin. Gundê Zixûbê. Ziraat gelê ra wa ziraat e. Av nemayê. Wereqa kî gelê ra min tune hezekî wereqa gelê jê tune. Te çi bi rast her. Got rast herî tê bi ser kevî. Got rast nerî wellahî tê bi bin kevî. Ez bê sûndê jî li ser dixwim. Bacanê sor diçînin, êre diçînin, îsota diçînin, xiyara diçînin, dolma diçînin, pîvaza diçînin, bexçîwanî ye. Her qelemî diçînin. Dar û berê wan jî gwîz in, mişmiş in, nar in. Ev tiştê dûlo ne. Zilamê li pêş. Bile aniha gund xera bûye, gund vala bûye. Zemanê berê û heta zemanê berê doz û dawa vî gundî ez û tê vî xaniye pişt ez layê du stê bav û kalkê bide bû. Îca piştî ku aniha ferman rabûn û em ji serek dû şehitîn û welhasilî welhasilî. Îca aniha zilamê mezin Hecî Elî ye. Em ê bibêjin kî îro gundê xwe bêwêne pîş dike, layê wî muxtar e, layê wî gundê xwe bêwêne pîş dike. Qanûn jî qebûl dike û milet jî qebûl kiriye ew. Ew jî îro gundê xwe bê em ê çi gelo bize gundê xwe bê îro mala Elî Mişo wêne pîş dikin. Milet wekî ji gundê me çênebûne. Belediye başkanî ji gundê me çênebûne. Yalniz alî hevdû dikin, însanlik namine, raya xwe didin riş milya, riş milya xezeyî ya belediye başkanî çi bê aydê wir e. Li vir çênebûne. Nivîskar. Nivîskar li gundê me tune ne heke ji derve hinek hebin ayê bi ji wan tune. Ê berê. Zaten bi tirkî li ser bû nivîskarî kî derê bû. Mekteb zemanê ku mekteb bi daran çêdikirin di mileketê Mêrdînê di ewila ewil mekteb li gundê Tixûbê çêbûyê. Emrê min heft sal bû ez çûme mektebê demekî bûye sed sal heye ku mekteb li gundê Tixûbê heye. Sed û zêde jî. Hema nivîskar tê tune ew xat tê hene ana textor hene mielim hene tu bê çi heye heye. Ana tu bê çi heye jê heye. Ji vî gundî heye. Hema berê kurum ma mekteb de heta xelve nivîskariyê bikin. Yek ji vê de mala xwe dibir qelendira digot wekû ji gundiyayê de diket. Wekû fermanê re bû kes der digot çû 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 çû. Kuro çûyî qelendira law. Ana ji vê de derî Stenbolê dibê mala xwe birine Stenbolê lo. Tedî wekû tedî vî gelir tiriz gîder. Cayê hêç ha. Min e Û Merya bê çawa gundê Tixûbê Filehistanî bû û Merya jî wî wextê Filehistanî bû. Filehistanî zanî vê dibêm çi ne? Fileh bû lo. E. Îca piştî ku berfirehiya îslamiyetê ket dinyayê û Merya û Tixûbê bi hev re misilman bûne. Heke Tixûbê emrê wê sed sal be ê û Merya jî sed sal e. Heke ê û Merya ev ê Tixûbê 2000 sal be ê û Merya jî 2000 sal e. Yanî berê temelê vî welatê me kufirbaz bû, kufiristanî bû kur misilman tune bûn û fermana fila tiştê ku me ji pêşa bihîst. Zemanê berê ku her diçûn eskeriyê hin dihatin rê dihatin kuştin û wexta ku îslamê û tirko dewleta me û dewleta me û diş ülkeler re levdû xist îca wî çaxî filaha ji alî diş ülkeler re kir. Ê wexta filaha alî diş ülkeler re kir mesela alî Rûsya kirin. Îca piştî ku dawe sape bûn îca ji li di fermana filaha rabû. Ê filayê filayê ku nav te de û li kuştina te bigerî tê fermana wî rakî kî bijî wê rake. Heger rast heger delew jî dewletê re dihat gotin. Mesela a filaha hov qese însanê me hatine kuştinê we ya bûn sebebê kuştina wan. A wexta van însana şehdeyî li wan dida. Û alî diş ülkeleran dikirin li ser gumanê ku tedî wê car di bi kufirbazî bê, bi wê niyetê filaha alî kufirbaza dikir, dilxwazê kufirbaza bûn, bi wê sewbê îca dewletê fermana wan rakir. Digo li bêlga me digo heft heb file yek cinet tişkî wilo. Ehmeqîk bû lo. Ê tişkî wilo hebû. Li halê rehet ana tu du filaxa bikujî wek te misilman û kuşt. Ana got tu du filaxa bikujî wek te misilman û kuşt. Zemanê berê bê herb û qîtal tu çi wextê di filaxa bikujî gune heram e. Û ew filehê ku li dînê te bixebitî tu bikujî qebûl. Ev fileh li mala xwe rûniştî bi te herbê terk û bikujî çilo qebûl. Xwedê Teala ew jî xulq kiriye tu jî xulq kiriye. Tu nikarî bikujî. Ancax ji teref dewletê de ew jî bi eskerê dewletê gere bikujî çi bi terê te ketiye. Ha wilo ye bada îca qey ku bû fila te herî bikujî. Bine zemanê ke em behsa vî gundî dikin ku kufirbaz bû tarîxa 1500 salî ye. Bav û kalkê min jî nekê. Kalkê kalkê. Kalkê min jî nekî, Kalo Şêx Dawid jî nekî. Kalo Şêx Dawid hatî vî gundî, ev gundî Îslam bû. Me xêbata Kalo Şêx Dawid hat vê derê, vê derê ne misilman bû. Berî Sultan Şêx Mûs li vir bû. Sultan Şêx Mûs vê derê çû çepê Şêxa û hat vê derê. Wexta televîzyon tune bûn, radyo hebûn. Cara me ji xwe li radyo guhdarî dikir, me li xbarê radyo guhdarî dikir, me digot wela îro filan tişt ewilo gotiye. Hewa raporî got mesela digot wê li Mêrdînê baran bê mesela. Me li radyo guhdarî dikir. Îca berî vana, berî ku radyo çê bibin. Me tiştê guhdarî nedikir, wek tu pez bibî çolê û ji çolê tu bînî. Her kesî jî çûbû bi îşê xwe zanîbû. Bi mala xwe zanîbû zêde bi tiştî din nizanîbû. Zemanê ku radyo derket, Şêx Fermanê me bir mala Şêx Birayî Birkê çûbû radyo kanîbû, radyo kanîbû. Îcarê cawî jî nan li tenûrê dixist. Dest bi strana kir lo, radyoyê. Xatot û natot hebû dixistin bin axê, misa çawa dikirin lo. Pîl dixistin wan. Ne ser ceryan meryan tune bû. Îcar siraw, siraw, siraw. Hecî Eliyê kalkê Seyda jî her jê siwarê bikin. Ew jî li wê de hazir bû. Go ferman go hê go law ji sibaha Xwedê de xirik li vî zilamî qetiya. Wê mal mîratê ma û ma çay jî tune bû. Ew parîk na şorbakî jê şek bikî kuro. Go yadê raco ye. Go di hundirê wê de gul bê raco ye. Rabû pev neçînîn. Li ser nezaniyê û cahiliyê kur û erê digot hundirê wê de yî û disirê û tu ji qadî nan û şorbê nageyî. Hella hella heta ew li ber xistin mesele çêbû. Bi Xwedê kêfa kêş kêrbata hezkirina wan wexta ku kevtû heba diçû ji xwe re hebkî rûdiniştin sohbet dikirin şolê saetkê du saetan sê saetan mesela aciz dibûn rabûn her kes diçû mala xwe diket navê bînê xwe rasta heta sibehê. A şevêrka wan jî bi şiklî bû. Dawetê berê dawetê berê hebû. Wexta ku dawet çê dibû daweta kişa bû. Îca di dev û zirne hebû, li dev û zirnê dixistin. Li dev û zirnê dixistin û gundî giş diçûn dawetê. Îkîlik mîkîlik wek wek nihazekê hêşayî tune bû. Her çend behbenda daweta de ew tişt tune bû. Giş diçûn. Du roja, sê roja, çar roja, heftakê dev û zirnê dixist. Gundê dor û mazorê jî dihatin. Li dev û zirnê dixistin. Heta bûka xwe derbas dikirin, dev û zirne betal dibû, dev û dawol jî diçûn mala xwe û jî herkes diman mala xwe. Wexta ku jin dixwestin, du camêrê ji xwe fedîkirî ku merov serbilindayî jê çê bibe, didan bende hev du, dihatin mala bavê bûkê, rûdiniştin, selam aleyk, aleykum selam, ji xwe rûdiniştin, qederkê pişwarkê diştexilî, digot merivo, digot hêy, digot usûlik pêxemberî bi qewl û resûlê Xwedê. Em hatine ser cila te rûniştine, em dawa mervantiyê li te dikin. Ka tu ji ber karî çi bibêjî? Ew jî ya digot e ya digot na. Ê li berê zêr mêr davêtin ser e. Zerê çiharê çilo tenê jinik banya bi law ez her tiştî bêjim ê xelkê dengê ber va diçûn sidoq jêr tanîn û teşîk û bedlik çek û heger rêzik morîk û gulîskik wew. Tu bi xêr be bi selametî. Tazî ji berê ji anha çêtirê bû. Bê çawa çêtirê bû? Feqîr zengîn kesî lê nedipirsî. Her kesî diçû tiştik jêr dibir ew ê feqîr nedêşiya. Ew ê feqîr nedêşiya ê ku teneka rûn dibir ê ku pezik dibir ê ku çewalik biring dibir ê ku çewalik şekir dibir. Mesela sed heb ewro bê tazî ê sed perçe bê Mêrik nayê newlo ye. Ha îca aniha him bavê wî dişewite him ez ji mirî ji mala wî derdikeve him jî şeylile jê nare. Ê ku roj ortê rabû me wilo ye. Ev însanetî wilo ye. Ê berê însan bûn. Hegiş alî dikir. Digot ka bi da xwe tenê çilo bike. Belkî feqîr e naqede. Îca rûn, bi pez, şekir, ev ser bibê genim welhasilî welhasilî. Hingê hê kirajê du bar genim tanî digot gur bûn li ber dergî wî dixulepan. Zadê xwe davêtin hundir û diçûn. Ê ê aniha wê her zikê xwe tije bike zeqnebûtê bixwe û wê her mala xwe. Îca ê berê baş bû, ê niha baş, ê berê baş bû. Şerê mezin. Li melhev xistiye nego melhev nexistiye. Şer çêbûyî nego çênebûye. Me tifik bera hev danê nego me bera hev nedane. Feqet ji heft Ji sedî û wê de kuştin jî hebû. Anha sakîn e. Her kes bi karê xwe, bi şoxlê xwe, bi îşê xwe, bi mala xwe, bi fêda xwe, bi qezenca xwe daketî. Kesî a ji kesî tune. Anha îro wilo ye. Miletê ku ji gund derketine ji Stenbolê û heta Cizîrê rêz bûye. Gundê dixwe bê gundekî mezin e. Li dora 56 hezar nifûsa wê ye. 56 hezar a. Sere bêxe 56 56 hezar. Ev çar derba bi bi girî hate kir. Ê ku li Stenbolê ne, ê ku li Enqera ne, ê ku li Îzmîrê ne, ê ku li Edena ne, ê ku li Bursa ne, ev tiştê ku di gumanê min de ha, ê ku li Eyntabê ne, ê ku li Xezê ne, ê ku li Ceylapinarê ne, ê ku li Nisêbînê ne, ê ku li li Batmanê jî malek heye. Ê ku li Batmanê mesela. Li Ewropa bi texmîna min kes tune. Heke hebe jî hayê min jê tune. Bi evê ku min ji ser gotin, bi hezaran li Stenbolê hene, bi hezaran li Qiziltepe hene, bi hezaran li Ceylanpinarê hene, bi hezaran li Sêbînê hene, bi hezaran ha ne şixulê sedî tu çûdî piyetî. Ana 700 mal, 800 mal, 700 mal, 800 mal tixûmî li cih Qiziltepeyê. Û heleke de te ev xeş hezar însan. Wilo ye. Ha îja ji Stenbolê û heta Cizîrê rêz bûne. Miletê me li gujer ve hîn jê mekîna soyîn tirmir şixwelkirînê bi tira îstîmal dikin. Hîn jê bi bexşa îstîmal dikin. Hîn jê yanî bi ziraetê û bi mekîna îstîmal dikin. Aniha tu xwe bê gundikî sakîn e. Bi her kesî li gêşimlî ye. Wellahî qelenderî hevkî cira wan nexweş e nexweş e. Feqet em bi hev li gêşimlî ye. Em newala me yek e. Mecbûr e me derbas kin. Erê bi kêrî baş in. Kurmî ji zaten xalê me ne. Kurma xalê me ne ma bê ji xalê xwe bê çi? Ê bê bibezin bejin bê bê qebûl. Alûca wilo, xirbê qeblo wilo. Rekê reskê ereb û mûdê hemû rî û zimbêlê me wan giş tev li hev e. Em hemû xal û xwar cevdû, ap û bira cevdû. Welhasilî jinê me gerek bi hev yanî kur û. Îca weta ku me ro rî û zimbêlê me ro tev li hev dû bê, em me ro bê çi cevdû re. Hema giş baş in û xelas bû çû. Hema çi tê ber devê wan cevr carna dibêjin lo. Erê hema çi tê ber devê wan carna reqazê tê dir reqazê re bi cevr got. Bi pîs bi baş be. Erê erê yekê ji her bêje. Erê ya va tevê û meriya ne wilo ye. Ê ez giro wila ez got pîs ez nabêjim lo. Na na yekê ji me bêje. Na wila nabêjim. Yeka normal bêje. Yeka normal. Muxtarê Rişwanî berê beza pê çel pêncî salî dikim ha beza par pêrar dikim. Ji bo xatirê ku pepûgo nebe ji mir got. Beza çel pêncî salî ki muxtarê wî çaxî kî bû. Ez jî hest bikim mînê re wan heye ez lê swarê birûskê êgirê. Ku roza hevkî bêbav bûm ha. Tu nebî qey feqîr bû. Bêbav li gundê Tûmê du hebî wek min tune bûn. Erê. Îcar lez pê xwe swarê me çûm. Mala muxtar ev e? Got e. Ez peya bûm. Got kal ku yê? Jina wî li malê bû. Pîreka wî li malê bû. Got Xwedê derketî nav gund. Got min jî jên got bi xêra dê û bavê xwe banê jê bila wê pênc deqeyê şê pê û je vegerim herim. Jina min nexweş bû. Ev dikeve qeydê. Ev jî dikeve qeydê ha. Hew hew. Îcar bi dî hat selam aleyk aleykum bi selam kuro merheba ser. Çûbû ku law ji mala xwe direvî qey. Kuro got derketibû law ji mala xwe direvî law. Ser çavê me hatî. Got jinik te nan dayî mêvanê me. Got wila ez nehatî me lê rûneniştî. Ji jina xwe re got. Got minek mêvanê me hatin nihandin xaric neyêl ditengên. Feqet gayê min ji wan re şerjek bi wan. Law min got Xwedê rûyê te reş bike law. Em hatin û divê gotin îcar mekrohiyê Omerya û helekên mezin li Omerya çêdibin kuro. Ya em jî te dîdî şax ê wan in ha. Em jî şax ê wan in. Em jî carna direqîninî. Helekî çêdibin. Xelkê te berî 50 salî kuro ne ne la ya. Ez xorta derba xwe ji birûskê yekê ji ber bifiriya na. Bêbav tu wek bitûne bû. Em eyb bero bêje çûyê. Rehma Xwedê li wan şixet berevê Musulman be. Heftikê Tahir hebû Heftikê Tahir. Ew ji zarvê me şêxa bû. Ewî çîrok digotin ewî zanîbû çîrok bigotana. Çawa rikuban di hev, çawa te digot qey ferman rabû kuro. Yanî weva rê di te keta tê bireviya. Wa erê wele. Heftikê Tahir çîrokê jî xweş digotin. Erê. Wekî yê çîrokvanê wekî dî kes tune bû. Ê tu çîrokê tê bîra te hene? Na. Sê çar pirs tê bîra min. Ew ji bîra min çû îro. Dengbêj li gundê Tixûbê tune ne. Dengbêj li Haciya Emero hebû û li Fafê Şiknîko hebû. Dengbêj li Tixûbê tune ne. Kuro Tixûbê bi gîder û şelima daketibû ji bo kêfa kêfa baş bê. Erê bi gîder û şelima daketibûn. Hay wan jî dengbêjiyê hebû. Bi gotana kîloyê şelima Carbekir bi du qurûşayî li Mêrdînê bi qurûşkê wî xwe biçan dana Carbekir. Şelmê xwe birin heta Carbekir kuro. Ez dixwî bes xwe yê şelima me. Nebêj be şelmê xwe veyî dikir ha. Na ama mesela Ya ez bêjim ez ez. Bolo hatim meselê we millet bihele mi bela. Ana ê nuh nizanin. Ê kev ji bo ku ji me re bêjin wan re nemirin ew tiştê wan. Bire. Ana vêya heya torin torinê te hebe, heya dinya ava be ê te bibînin. Bire evana hatine, evana zilamê kevin û ê emrê wan li jor tarîxên ji ê nuh re. Îca ku zanebin, îca ana nesîlik rabûyê şexsen ez dibêjim Xwedê Teala hefza min ji wan bike. Kuro tu misilman î, çêrîkê misilmana yî, hay jê tune. Kuro tu însan î, tu ewladê helal bû, hay ji wê helê jî tune. Kuro bedele wa bi kuro. Wek te dî, wek te tu pêş dixeyîdî. Kuro fesaca neke, were fesaca xelkê bike. Ma bi nesîl li ev şirûtê însana ye. Ê berê ê wey mezin wexta şîret li we dikirin, wan şîretê we we dixist serê xwe? Wan mezinê me yî berê ku bi gota bine Ehmed tu di filan derê herî de kêfa te ye. Heta ku negota tu karî herî nigê min di wê derê re nema diçû. Ê di berê xwediyê gotina xwe bûn, xwediyê bextê xwe bûn, xwediyê soza xwe bûn, qirarê wan qirar bû kuro wekê na ser û bin êvarî şiklik û sibehê şiklik. Ê ana bûye sibehê şiklik êvarî şiklik ê berê qirara wan qirar bû. Ku bi gotana na na e e ewro bû. Zilam bûn zilam, misilman bûn. Camiya Tixûbê Berî niha bi 50 salî. Wexta dengê melê dihat, îyê hera rê û rêwanî di camî de ma her her sifikî her rêzikî sed zilam, se sif dêr gur û dêr qirrasakî cabiyayê. Rê lê tê nedima roja îyê derdiketin derve li mêj dikirin. Îja aniha îyê de pazabî seheb dernêgê. Ez ê çi ez ê ez ê çi xêrê ji wan bibînim? Hi? Xêr di wan de heye? Na. Xêr bine di rastiyê de ye. Xêr di di îtaetê de ye. Xêr di başiyê de ye. Meznayî di başiyê de ye. Şeref û heysiyet di başiyê de ye. Ana heja huzûra haziran be, heja bi dûr dikeve. Zilam kî ku zinêkar be û ereqbexwir be û derewçî be û fesad be. Tu hêviya tişkî jê bikî, tê lê a min bibî. Tu lê a min nabî. Îca wexta ku bilmêj û taet be û xwediyê gotina xwe be û destê xwe bavê bêrîka xwe, de were xwe bi têxe destê ê feqîr. Tê kêfa te jêr bê ne? Tim tê vegerî ser rastiyê, rastî, rastî. Ana dava mesela tê vê jî bêjim, bine ku rastî û dirûstî dortiyê heba. Ev dawa ku miletê me, alema me li ser e. Ji zû de niha xwediyê xwe bûna. Îca wexta ku sextekar in û derewçîn in û hîlebaz in, ana ez li gundê dixwe bê ku ê pîs bûyî kirine mezinê mezinê rasta û durista û heqîqî hevala kur û ê tê çilo pêş derî hîla wê kûçik tu pêş de narî narî tê paş vege tu pêş de narî kur û bi zanebûn bi zanebûn bi zanebûnê re bi doz û dawa bi axir re bi doz û dawa 524 sala kalkê menê Hezretî Ebas. Hukm li dinyayê kir be 524 salan evê soya me em Ebasî ne hukm li dinyayê kiriye. Ma em nikarin serê du bizan şev du bixetînin law. Em karin hema we te çûyê nezan xistî pêşa me. Ê kero lawê wî kerî. Ew nezan wê çi bikî serê wê çavê li herêm du qurûşê zêde yî û xelkê bixapînî û malê xwe pir bikî û tu jî Bila bi hewl hewla te bi vê navê. Ê çê nabû lo. Rast rast. Gune bi rastî bi tu nikarî gavê bavêjî. Kerem bik. Wellehî fermana va mala me rabû. Hebû Şêx Seîd Efendiyê Palo gayên Îrkî ne. Şêx Şêx Seîd Efendiyê Palo jî wan li Diyarbekir Şêx Seîd Beydanî heye. Tu zanî ku heye? Aa tu dixwazî dengê xwe bikî dixwazî ne. Ez ê ez dengê xwe bikim. Em gayên Îrkî bûn, em bi hev re bûn, em hevalê hev bûn li ser hukmê heqiyê. Li ser hukmê heqiyê. Tu bi zimanê xwe erebî, serbest, tu heşê huzûra Hezretî Tifilleyî, serbest, tu musulman î, serbest, tu layê filankeso yî, serbest, yalniz tu ji heq û hiqûqî dernakevî. Nebê ez filankeso ez ê ji heq û hiqûq derkevim. Ê me dawa me bi wî şiklî bû û fermana me Şêx Seîd Efendî hat xeniqandin û em jî reviyan çû Binyaxetê. Ana du sed malê min li Binyaxetê eyn çî çayê. Hûn zanin ku wilo yî na. Em û Şêx Seîd Efendî gayên hîşkî ne. Em hevalê hev in û ew anha li Palo ne, her kes wan mayî nemaye nizanim kê. Ê me jî li vê derê 2000 3000 mal çêbûye. Îca bavê min ket herba Urus berî ku birevila berî fermanê. Ket herba Urus sê sala di herba Urus dima li Mûşê go go min go baba te kes kuşt gelo. Min ji bavê xwe sual dikir lo. Digo la wele heyf. Zarokê dê ji min çêbûne. Çekerê bidan lo. Em digo çi re baba? Digo law wek ax û xweliyê bi ser me didan. Me nîşan nedigirt ema me berra nav dida. Go wellahî bi ser hev didiket û pêl hev dikir dihat. Wek pêlê behrê ser hev me wek pez ew radixist. Ge pêl hev dikir û dihat. Rus. Digo wexta dihat jî digo hût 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 hût. Te diyê me jî. wexta ku eskerê Îslamê dikevin şer dibê Allah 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 ew jî digot hûd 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 yani ew jî van Xwedê dikir ha filan jî van Xwedê dikin. Îcar ji het ku dînê wan ne heq e pêxember qebûl nekirine Xwedê Teala ji heval û gaziyan wan nare. Erê piştî sê sala bavê min felcê lê xist ji birçî bû felcê lê xist. Îcar hat şixulê salkê li vê derê a oda Seydayê Mela Xelîl ê şê Ev xwe yê pije yê şêwrê ev yek bûyî xirb yê şêwrê şêwrê giran e ya ara zirf xirb e bûyî xirb xirb ne miselebey kuro ne hebê bi xekî pê piştî sala xwe qedand hebekî baş bû îca çû li Nisêbînê şeş sala jî li Nisêbînê eskerî kir kuro îca neh sal eskerî kir heta hebekî dinya xêzbêz bû xweş bû îca wexta ku Di mehlûbata Fila de wexta File kuştin. Rehma Xwedê li Cûşixê merivê misilman bi. Bavê min got File ji van din anîn darê. Fileyê got zebt kirin anîn darê. Li wê derê bû bîrike bû û dibinê ser devê bîrê. Ji ê File re digot Gura şedgê xwe werî em te nakujin. Digot ya Mesîh. Digot Gura şedgê xwe werî em te nakujin. Bê la îlahe îllallah Muhammed Resûlullah. Digot ya Mesîh. Yek digot Xezret were digot li dikat re û denixûbî bîrê dikirin. Min got gelek kuştin. Got lawa çi zanibû. Got çi zanibû gozê bi sed hindikî gozê bi hezar jî belkî gelek be pir kuştin û bera wê bîrê da. Erê îcarê hatibû malê heta çû rehmetê jî rehma Xwedê li mîriyê tê çiqas merivê misilman bi bayê felcê pê re bû. Yanî wê em ê em ê bê xurmik li vir e wê bi vir li vir da a di vir di lê diket. Hey yanî li vir diket a çûranekî diket bi kuro devjê ber devjê ber. Tu law ba xwe careke ev derbê nema rast dibin kuro. Herêro awla ê mala me jî wilo. Me di dilê ev nehiştiye. Ne me ya tu bikî nekî mal cana geç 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 çê dibe. Ne wişê nabe. Me birê me bavê me me hiç di dilê ev nehiştiye. Me dilmaya me zêrî ku me me lev nexistî welhasilî me lev nexistî. Min gelek ez gelekî ştexilîm û min gelek tişt jî gotin. Li ser Şîra û Meryam ştexilî, li ser mesela melûbatê em ştexilî, mesela li ser mesela fermanê em ştexilî. Min gelek tişt gotin. Tiştê ku heye bila dengê me here dengê min here alema me. Hege ev deng bera bibe. Rast bin, rast bin, rast bin. Rast hûn ê qezenc bikin hey alem. Go xwe romero herin. Êz wek me rajî wê bi wer bihelikin. Rajî wê bi xwe rar bihelikin. Rast, rast, rast. Bi rastiyê miro qezenc dike, bi derva miro qezenc nake, bi telegrafiyê miro qezenc nake, bi heramê xelkê miro qezenc nake, bi pîsiyê miro qezenc nake. Başî û rastî. Saet xweş, mala te ava. Ê te ava tirî û ser çavê me hatin û gelkî bi xêr hatin û di nava gul û rîhanan re hatin. Ber welleh ez hebkî rehetsiz bûm jî feqet Piştî ku te xwe li min girtibû hatibû, ez nefilîtiya ma jî binê ev reportaj bikiraya û min kir jî. Li erda xwe miqate bin, li welatê xwe miqate bin, li zimanê xwe miqate bin û rast bin. Li erda xwe miqate bin, li zimanê xwe miqate bin û rast bin. Wexta ku hûn li erda xwe miqate bin û hûn li zimanê xwe miqate bin û hûn bi hev re rast bin, hûn ê bi ser kevin û oxira we a xêrê be û Xwedê Teala tebayîşê we û cemî Umet Muhammed be. Merheba ser çava hûn bi xêr hatin. Gundê Tixûbê ye bi tirkî Sancar e bi kurmancî Tixûbê ye. Em şêxan e. Gundê Omeriya ye. Navê min Behiya ye. Qîza Hecî Hisênê Mihemed Elî Qutê me. Em ji mala Hecî Ehmed in. Em li vê de çêbûne, em li vir mezin bûne, em kurmanc in, em. Ê wela em li gund bexçe mexça hiltînin datînin, heywana hay xwedî dikin, dewar in, mirîşk in, ev in. Zarokê me hinek li vir in, hinek li Mêrdîn in. Hinek pazarcî ne, hinek ji xwe re li Gençlik Merkezî dişixul in. Di do ji wan yek li ser qereciyê ye, li ser kepçeyê ye, yek ji wan ser tirrê ye. Wela debariya me li vê de nabe, zarokê me ku li vir bûnaya ma debara me bibûya em ê li vê de rûniştana. Debara me li vê derê nabe, avê me ziwa bûye û kar nema ê niha gencên niha nema gelkî xwe dêşînin. Zor û zehmetî nedîtine. Ê me me dî heya niha jî em dibînin. Heya niha jî em dikin yanî ê aniha cahilê aniha wê berê nabin wek. Wela me berê jî cot dikirin zilama û mişar dikirin û çilo tanîn û. û pez xwedî dikirin. Bexçe çêdikirin, diçûn bajêr bi heywana. Heya berî nav 19 sala jî diçûn bajêr bi heywana. Welleh berê pezê me jî hebû pir bû û dewar jî hebûn, heşabergîn jî hebûn, ker jî hebûn. Ana ana çêlek mêlek mane, cangeyê çêlek 19 heywanê me yê di hene. Ev. Ê welleh ji xwe re diçûn civat mivatê hev digeriyan, êvarî civat li hev dizîvirîn, gişik rûdiniştin ça maye ya gwîz û mewîj dixwarin. Ev tiştê wilo. Ê pîreka ji destar dîherdin, ê ban hevdû dikirin, qîz û xorta gişa di nav hevdû rûdiniştin, qîz û xorta yek qîz bû yek xort bû destar dîherdin, dan û sindik û ardik heya sibê dîherdin. Wila li wê derê li vê anha neman. Aş çêbûne hazirî çêbûye her tişt êzel çêbûye. Na wila destarê me hebû belê me birin Qiziltepe. Wila qerfê me çîrokê me ye henek. Na wila ez nikarim çîroka bêjim, me nizanim çîroka bêjim. Henek ma dê çi bêjim? Ez heneka jî nizanim. Qehr gelek xwariyim, behş gelek diyim, kul û derd dîtine, qîza min xortî temam bû, min ez salkê du sala min li Îzmîrê tedawî kir, qensêrê bû, textora me qewran, got her kes sona vê nexweşiyê naniyê. Me wê anî ma sê çar meha me rehmet kir çû. Serê we sax. Saxtir Xwedê ji we razî be. Ez sê çar meha wilo ser qeherîm beecîm tasyonê min bilind bû û êş ket serê min tasyonê min bilind bû. Tasyonê min bilind bû min bi şev rakirin qesxaneyê min qeza kir çar teqla pîqab ket çem. Nigê min ji vir û berjê hûr hûrî bû bi heft cîha şikest. Bi sê cîha şikestibû bi çar cîha derêzî bû. Ez sal û nîvkê li erdê mam. Bi du dara sal û nîvkê meşiyam. Sax bi rehmet lê bavê. Wila sebra min li bajêr nayê, malê me li Mêrdîn jî heye, zarokê me diştiye hev li wê derê ne. Kir nakim wila sebra min li wê de nayê, bajar cihê betala ye. Got serê sibê ranebim hev kîldora xênî nerim nav bexçe mexça sînora. Got nerim û neyê bêhna min dernayê, tasyonê me heye ez mal nikam. Ez heywan meywana nerim nav wan ya nerim nav bexçe derê wilo bêhna min dernakeve. Xweş. Ev her du jî zarokên Bayram û Îdrîs her du jî dibê her çûkik li gund be em ê jî li vir bin. Wila sebra me li bajêr nayê. Li wa xaniyê wan hey vala jî û sebra wan li wir nayê. Wila dawetê me tune bû. Dawetê yê berê destên wan digirtin û cilikik eba li wan dikirin û destên wan digirtin wan êvarî ji mixrib pê ve ew dibir wê malê mesela ez berdêlî bûm. Ez daxistim jêr û ew hilkişandin û ara me bîsî metre bû. Wila ê anha xweştir e. Hinek hebûn xweş bûn ê hina geleka jê xweş bûn ê geleka jê jî. Ê me bi xwe kêf mêf tune bû. Hinek gwîz û mewîj jî anîn danîn û şevê şevkê êvarî goşêraniyê wan û me nizanîbû ku me her rehelê jî êvarî cam ku me sibê em bajêr. Sibê revû cam û bavê min û xalê min û medikê min xalê min û medikê min xalê min him xezûrê min. Û ê dijî me dikê min e. Diya me berdê lî bavê me û lay apê hev in, bavê me lay apê hev in. Çûm bajêr me herekê sê çar diran mer zêr kirin, herekê îngilîzkî ji mer kirîn, çar pênc almê berê hebûn. Ji mer çêkirin du bedilçek û em anîn ji min xwe pê bi destê me girtin, em daxistin jêre û hilkişandin ji herekê ebak serê me da kirin. Wila ez 12 emrê min 12 salî bû. Ez şeş sala mam, dûr zarokê min salê hefta yek çêbû, min şeş heft meha ma, dûr dîsî yekî mî dî çêbû. Ev ê di vê taliyê ser hev çêbûn. Ez zaro bûm wî çaxê. Em her du hevalê hev bûn, em zaro bûn. Emrê me hîn nû diket 13 sala. Cihan bavê min got zarê min ha nadin we. Birê min û jinbira min cihayî bûn. Xalê min, xezûrê min got, got na hûn ê taliyê min biqulpin, got bila bê her ber heywana. Em sê sala ez û gorma xwe em çûn ber heywana. Hûn her hebin, hûn ser çavar hatin, gelek silavê min ji Kurda hemar. Ser. Em îro li kîjan gundî nîn? Gundê Tixûbê ne. Gundê Omeriyayê. Ez Hesen Mecîd Nilayê Hecî Evdo me. Ez beta me ji merdê mala Begendî. Engê ser çava. Ka tu karî ji ber qala Tixûbê bike? Ê wala Tixûbê gundekî kevn e, gundekî eserlî ye. Vê de ziyareta me heye, za kawa bîsî we nebîsî Kalo Şêx Dawid. Ziyaretkî gelkî qedîm e. Millet gelek tên ziyaretê ji vê dekê. Kalo Şêx Dawid ji ku tê? Kalo Şêx Dawid eslê xwe ji Tixûbê tê. Ev va ye dor heysî nehsî salê wî çêbûye. Kalo Şêx Dawud li li vê de cot dikir, li vê de cot dikir jê dibê tixûba xerab. Nav erdê xwe cot dikir û heywanê xwe êmê wî datanîn ber. Roja xutbê di mêja xwe nî cimaetê ê camiyê îngê li camiya pêxember li Siûdî dikir. Xutba xwe li wir dikir û dihat hîn heywanî wî ber cotê wî de bûn. Ê hûn îro li vir çi dikin? Ê welan vir hatin tehtîlê vê dekê rezê me heye. Em hem tên ba rezê xwe em hem tên vê de zarokê xwe tên bêhna wan derdikevin. Cê ana min lê navê wê çi ye? Ev ya jê bê serê qesrê. Serê qesrê. Serê qesrê ser avê. Genel de avê me ji vê dekê derdikevin. Ava we qeynax e? Ava me qeynax e. Qeynax û ava me şifalî sûc e. Ev ya sifir kirêş e. Ana kirêş di vê avê tune. Baş e. Eyn wek normal qaynar sû e. Ava hazir çawa ye ew ji we re. E baş e. Qaynar sû ye. E tu tu jî tu xûbê ye niha qerfê we henekê we hene tu kaş me lekê qal bike. E wala qerfê me henekê me tixûbê ji me dibê xwediye şelima. E. Dibê xwediye tixûbê xwediye şelima. E ka meselek şelima heye tu ji me re bêje. E wala meselek şelima aniha kî li ku bi îstimala çi bê bike bi wê navê tê naskirin. Erê. E îca milet tu dî ji xwe qerfa pev dikin. Ê me jî qerfê me milet digot bê tixûbê dê vana xwediye şelima ne. A çîka me ew wekî din. Ya new jî fêkîkî ku her însan dixwe ne ku erd in, dar in, ziraet ziraet û û heywan in. We zaroktî çawa dikir? Zaroktî van van tiyê dikira dibînî wer vir dikerem bikin. Senavê. Bê zarokê me li vir derbas bû bê sersala me bîş. Avan tiyê dibînî. Ez li serê van tiyaya kişa geriyan pê bi pê. Serê van çiya cihê gozê negeriya min tune ye. Te şivantî dikir? E şivantî em hemû çaxê zarok bûn, 10-12 salî bûn. Ha ber heywana bûn. Baş e. Hîna şivantî li vir heye heywan hene dixwî? Wala pir kêm ne wek berê ye. Yanî 90% kêm bû, 10% jî anha belkî tune ye. Çunkî gencê me anha kes nema vî karî qayîl dibe. Her kes xwe karê rehetiyê girtiye. E karê gund zor e. Ê karê gund melûm ma gund bê karê zor nabe. Îro bexçe jî çêbê bi zor e û karê reza jî zor e, karê gund zor e. Heywan jî ê got bê her heya êvarî ber heywana be. Melûm zehmet e ma. Rast. Her kes bi vê heyatê qayîl nabe. Kişt bê me herin bajara û cihê xweş û rehet û perê wê pir bû, teba wê hindik bû. Baş. Ê me anha li wî hawî dipirsin. Ê sax bo amca tişkî tu wekî dijmer bêjî heye? Sax be, destê we sax be. Gelekî spas dike. Hadê xatirê te. Serçava ehlen selam. Xwedê bare. Merheba ser çavê me. Em ji gundê Tixûbê. Esasê heqîqî navê wê Tixûm e. Ema ji tarîxta de dibê Tixûb, Tixûb, Tixûb. Baxlê Rişmilê ye. Berê baxlê Mêrdînê bû. Îca vî sal çend sal ew baxlî Rişmilê kirine. Bi Xwedê sînor e. Mana navê gundê me sînor e. Sînorê Artuklu û ê Ermeniya ye. Artuklu, di zemanê Artuklu de. Sînorê Artuklu û Ermeniya navê wê kirine sînor. Navê wê bi çîkî tixûb mana sînor e. Li gor ku li hatî kirin û rîwayeta gotiye tixûb sînor e. Sînorê nêvbena Ermeniya û Artuklu bû û di zemankê de piştî wê jî bûye sînorê Brahîm Paşa û ê Bedirxan Beg. Gundê Omeriya wilo ye ema. Navê min Mehmûd e. Sogê me Aqin e. Ellayê Şêx ji mala Şêx Dawid. Kalikek me heye meşhûr e. Ew kalkê me bi eslê xwe ji zuriyeta Îmamê Ebas e. Ji zemaninde de em ji Mekehê hatine Medînê. Em ferman bûne ji ber lawê Miawiya, Merwanê lawê Miawiye. Miawiye berberê Pêxember eleyhîsselatu weselam bû. Û carke jî em ji wê de hatine Medînê, ji Medînê jî em cardî ji ber Yezîd, em Yezîd ne ku Yezîdî ye ha, em ji wê de îca hatine Bexdê. Ji Bexdê em îca cardî bela bûne, kalkê me çûye Buxara, aliyê Rûsya, Turkmenîstan kî derê ye? Ozbekistan. Ozbekistan. Buhara Ozbekistan. Na, Turkmenîstan e. Ozbekistan e Buhara. Kazakistan jî kurmanc e. Belkî. Ez çûm ê hecê. Yanî welhasî çûyî Buxara. Ji Buxara hatî çûyî Xorasan. Li gor rîwayeta em dibêjin. Ji wê dekê hatî çûyî cem Siltan Şêxmûs. Siltan Şêxmûs dibê miqdarkî pir hindik maye. Hinkina gotî şev û rokê maye. Hinkina rîwayetna jî gotî îna siye şev û siye roja maye. Ew tayînî dewsa bavê xwe Şêx Mehîn bavê Siltan Şêxmûs kiriye. Yanî bavê Siltan Şêxmûs, Siltan Şêxmûs kalkê me. Şêx Dawûdê navê wî bi eslê xwe ji zuriyeta Îmamê Ebas e, ji zuriyeta apê Pêxember eleyhîsselatu weselam e, ji wê dekê îca hatiye ji ba Siltan Mehmûd ew tayînî dewsa bavê xwe kiriye. Cem Şêx Mehîn. Şêx Mehîn bavê Siltan Şêxmûs e. Bavê Siltan Şêxmûs e, tarîxa Siltan Şêxmûs li ba me ve Şêx Mehîn li ba me heye. Şêx Mehîn ne zatikî hindik e. Şêx Mehîn Di wexta di wexta Bîzans di wexta Bîzans û Alpaslan kirî herb bikirina herba Melazgirî hatin Şêx Mehîn birin eskerê Bîzans got willahî sûnd xwar got got ez bêm jî ez ê alî Alpaslan kim. Welhasî çû reviya xwe gihand Alpaslan got bine siltanê min got qeweta te bi vana tune evana 300 hezar in û ê te 30,000 eskerê te ye ê wan gurz û gemanê wan şûr û mertalê wan Û pir in, ê te eskerê te exlebê wan destvala ne. Îca ez ê ji ser pîlankî çêkim bi qeweta Xwedê bi izna Xwedê tê qezenc bikî. Go ka ji min re çê bik, te dî dibê hîlal şeklî yanî wek nîvdayrakî bi şev li dora eskerî wî çêkir û temama go îca ji xwe re agir vêxînin. Eskerî wî çiqer dora xwe nerî go go evî eskerî wî tirsiya. Eskerê bîsan tirsiya. Go herbê baş ramîş kir eskerî wî reviya û welhasil lê xist bi qeweta Xwedê û bi pîlan û proja Şêx Mehîn Alparslan ew herb qezenc kir. Melazgir Zaferî bi çîka Sultan Şêx Mehîn hatî zevtkirin. Ema tu miletî, tu dewletê me, dewleta me tu carî li me nepirsî, negotî ev welî kî yî filan e. Ha! 23 heb şehîdê gundê me, sede 23 heb şehîd ji gundê me li Çeneqela û filan derê hatine kuştin. Û em nizanin bê li kî derê jî man. Ka we çi çi kiriye? We çi mêranî kiriye? We çi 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 kiriye? Îca ji wê derê em hatine vê dekê yanî Şêka Sultan Şêxmûs, her kes pê zane zatikî mezin e, ew kalkê me Şêx Dawûd tayînî dewsa bavê xwe kiriye. Tewsa Şêx Mehîn. Ê ku plana herba Melazgirê çêkiriye. Li dora me gundê me gundikî kevn e. Li gor rîwayeta sê derba xera bûye û dîsa ava bûye. Her sê derba jî ji ber qûraqliqê. Ji ber qûraqliq û av nedima dêmek hatiye. Derbikê di şikefta de rabûne. Derbikê sade bi kevrê wilo normal ava kirine û aniha jî bi vî şiklî wek aniha dîsa jî tu kevrê wilo çêkirine. Ema gundê me axlebê wê ser şikefta hatiye avakirin. Ku tu dora gund bigî nerî û lav gund jî binerî tu li kîdekê nerî ku şikeftê heye. Yanî mewcûd e. Mesela ana Atxaniyê me de hem şikeft jî heye û hem çalê avê jî hene. Tu li kîde nerî hene tê de nav gund. Û tarxçiya jî ji me re gotiye gotiye ha ji wê tehtê ha û lo dakeve çem û her wê newarê kûrî gava di behs dikirin. Heta çem ev gund bajarkî mezin e kevn e, kevnar e, pir kevn e. Pir kevn e. Wa li binya gund li Cih li wê de mezel derdikevin. Aliyeten jî ji xeynî vê jî tixûba xerab heye. Way ew jî ji gund hema ber bi rohilat di al wê qiraxê. Gêr, got deriyê gêr dibên tixûba xerab. Li gor riwayeta ku hatî tarixçiya ji me re gotî 11,000 salê wê ne ê wê tixûba xerab. Çimkî li wê de eserê dikevin derdikevin. Ê Bîzans derdikevin, ê Roma dönemî derdikevin, ê Îskenderê Zulqerneyn derdikevin, hinek derdikevin kes nas nake bê ê navê çi ye tu bêj lo? Ê Ebasiya perê wan derdiketin me dît. Perê Ebasiya hela hela derdikevin. Ez te bêjim yanî tarîx nî wilo kevnar derdikevin hinek perçê cama ê qawanosa ê çine ê wan çimîka ku pê şerab merab vedixwarin bê çilo dikirin. Perçe merçê wan derdikevin. Em nas nakin ê me heye em te van tiştê wilo nas nakin. Evana derdikevin li wê derî. Ev tixûb kevn e, gundekî pir kevn e û sînor e. Navê wê Tixûm e, esasê wê. Tixûm sînor e. Me berî niha got sînorê Ermeniya û Artuklû ye. Piştî wê bi gelekî bi gelekî. Bûyî sînorê Brahîm Paşa û ê Bedirxan Beg. Sînorê wan ji vê de û wir de ber bi Urfa de aydî Artuk Brahîm Paşa ye û ji vê de û wir de jî ber bi Cizîrê de Cizîrê ê Bedirxan Beg e. A tabî zeman ketiye bê wê şaxê çi kirin ji hevdû wiha kirin îro em mane Ozgurluk çika xwe. Yalniz li gor gundê me got berê ev gundê me wexta ava bû şên bû hemî fêkê welatê Mêrdînê ji vir derdiket. Behcanê wê, îsotê wê, xiyarê wê, dolmê wê, ez te bêjim tiriyê wê, hejîrê di wê, hinarê di wê, gwîzê di wê, biîvê wê wesaîr wesaîr. Çû heta Sûrî, çû hetanî Îca kehnî giş ziwa bûn û hikûmet jî rokê li me nenerî. Rokê wexta seçima wê bêr wê ji me re soz û bext bidin. Rêkî me yî dorû dirust tune. Baqê min kî keskî li me nekir. Wellahî ez karim sûnd bixwim ji çaxê ku min xwe dîyê û heta roja îro. Derbkê di duwa walî hatî vira. Ew jî di vê tarîxa vî camêrê hat devê li tenişta min muxtar e. Ew jî biraziyê me tê. Em layê apê di hev in. Di wê Du derba hatî û qaymeqam jî du derba siye derba hatî. Wekî din hikûmet olarak belediya başxanî filana bêvana gundê me kesî nedîtiye û li me nepirsîne û û yardimik bi me re nekirine û yardimik jî bi me nekirine bila dengê min bê wan. Tu bixwazî ez ê bi tirkî jî bibêjim hemî ji te re bi tirkî ji bo ku ew jî zanibin bê çilo ye. Yekî behsa me nekiriye. Ya ben ben efendime Mura ikinci Murad'ın torunuyum. E diyor ben falanın torunuyum. Peki o öyle bir insandı sen ne yaptın? Sen ne yaptın? Gundê me gundekî kevn e. Gundê me nav û dengê wê li her derî heye. Heta bûka apê min Sûrî hatibû vira go go layê min Şamê. Go layê min li Şamê go go hatî ji min gotî ho yadê go min go hê go ev qey tixûbê gelekî xweş e go min go çire law. Go îro yekî ji Şamê teble digerand got go werin xiyarê tixûbê werin xiyarê tixûbê werin xiyarê tixûbê. Go ez keniyam gom go erê welleh lawo tixûbê xweş e. Tixûbê xweş bû berê bi nav û deng bû. Navê wê tixûba rengî bû. Navê wê ji her tiştî re meşhûr bû. Heya go fêkîk xwarinik li vî welatê me go ê çîk derneketaya keskî behcanik, xiyarik, îsotik filanik nedidî. Îro her der bûyî ji xwe re bîr kolan û bûne xwediyê tişta her kesî em ji bîra kirin. Em îro ji xwe re çend malkê ku em jî em bêxêr in, em bêkar in û em bê filan in em hatin ji xwe li wê de rûniştine me em yerleşmiş bûne xwedêkî zikik me têr û 15 birçî ne. Ma keskî li me nenerî û kesî yardimik, quwetik, îmkanik ji me re saxlamîş nekiriye. Ma bûlo dibe. Dewletê ku çiqela ku dibê navê miletê xwe nizane û dewletê ku yardimê miletê xwe neke. Dibê debarî em bi çi geçî me xwe dikin? Debariya me hava belkî dibînî hava evî însan jî hatî ji xwe re vê deke piçikê bexçe çêkiriye. Ê di ji xwe re çend heb heywan xwedî dike, çend heb çêlek in ya çend heb bizin in, mîh in. Yanî debara me Xwedê wekîl bi qûtê nemir e. Bi qûtê nemir e. Xwedê wekîl gelek jê fêda wan di xisara wan nayê der. Paşî ku kîsik gubre 800 900 milyon pere. Ku ev qeske mazot Bi 47 8 wereqa, 8 wereqa, 9 wereqa. Tu bek em nikarin erdê xwe cot bikin. Heqê wê dernaxîne. Debara me ev e. Çend heb heywankê me hene û perçak jî bexçeyê me ew jî ê ava tu avê ana gund dibînî. Berê ha û qese bû. Ji vê de diçû digil herîrê derdiket av. Îro ji vê dekê nayê ba gund av qeskeyî. Wa te bi çavê xwe dî. Ew kaniyê de her du kanî, du kanî ne. Yek jê zûwa ye awek ba te ye û yek ji kê jê away av qeske av e. Kavê milet çilo ku îcar ji xwe re hinkina av bînin kolanê ew jî Xwedê wekîl Xisara wan di fêda wan nayê der, ceryan biha ye û em a bi vê awî ji xwe re hema em qûtê nemir, qûtê nemir em dikin. Yek dewlet adamî, ne milet wekîlîkî me, ne belediyakî me, xweşik li me nenerî, rêkî me dorû dirust tune, îşik ji me re tune, karik ji me re tune û em di vir de em mane asiye. Em nekarin hem derkê perê me tune ne, perê me tune ne ku em hem bi deraz ji xwe re îşkî bikin û genc nî me jî hene. A kurê vî law a vî camêrî. Kurê te çi mewzûnê ya bû? Wala du üniversite xwendinê û boşê. Üniversite du heb xwendinê jî wal boşê. Üniversite mewzûnî wa iskaka dere ber dewara. Hatin tarîxê bin. Dere ber dewara. Ber dewara çêtir e. Ah, üniversite wê here 20 sala bixwîne wê têkev ber dewara. Maşallah maşallah. Ah, em ê em ê me zanîbû em ê biçûna em ê bigota ka dersê ber dewara û ber pes bidin me. Me nê zarokê xwe wilo bişandana. Eh, îca em mana heyîrî em ji xwe wilo ji xwe îdare dikin. Ah, em ji xwe wilo îdare dikin. Ne wilo Yusufî Hesen. Çayê xwe vexwe po. Çare tê mücadeleyê, bê mücadele nabe. Dibê bajar xweş e ya gund xweş e? Bi baweriya te bê ez rokê vî gundî nadim bi temamê heta ne bi Enqera, ne bi Stenbûl, ne bi Parîs, ne bi Washington, ne bi Londra. Ez nadim bi wê paytextê wan qiralê di Emereba. Ez tu dera bawer bikî ji Xwedê merkez qumandarî rokê got tu ji ku yê min got ez ji filan derê me. Got wellahî ez hifqese cîh geriya min min tu der û tu welat ji gundê te xweştir min nedîtiye. Bi nêzîka çel 50 kaniye di me bûn giz wa bûn giz wa bûn hevay ê xurtê wan ev bû ê ana çeşme bû heway tavê wê dî her aliyê wî alî giz wa bûne hew qese dar û ber berê te lê bineriya wek got tu diketî nav ormanê ew ê di Efrîqa wilo wan ew ê ya ew ê got bê te dî Yusûn Yagmurlarî de îro tu lê binerî deh perça perçakî şîn tune ew jî xweş yekî ba bîrî kola yê ji xwe pê hema îş olsin bine vê de tije dar û ber hejîr wille bawer bikî hejîrê gudvêrê de bûn. Her darekî bi qeysî vê çikê bû. Gwîz, mişmiş, sêv, wesaîr wesaîr giş qeliyan. Tilvan kaşa nerî giş rez bûn. Giş dar û ber bûn, biîv bûn, hejîr bûn, ez te bêjim rez bûn. Giş qeliyan. Ji qûraqlik tabî ew ya îşê Xwedê ye, ne îşê keskî ye, ne soruna keskî ye. Yalniz merê îmkan na ji miletê xwe re jî îdare dike. Giş qeliyan, çûn. Ji ji feqîrî milet ê ku jê reviya. Nifûsa me berî niha nehdeh sala min çî kir got got 67,000 tişkî wilo yî got nifûsa Txûbê. Ev ê tezbîtlî ji xila ve vê gul taxa solan e got tedî neqeytlî ne û li Sûrî ne û li deran e. Ji xila vê neqeyt. Ev sada ê qeytlî. Bawer bikî heme ez nabêjim got xweşik bê hejmartin 100,000 jî heye. Tu derê kî de Txûbê min lê me lê hene. Tu herî Emerîka lê hene. Bi bawer bike. Li Ewropa hene. Şeş mal hene Emerîka. He? Şeş mal Emerîka ne. Şeş mal. Gelek mal, gelek mal heyvanê beytûtê wan jî li gund nemane. Gelek mal. Belçîka heye. Tu li min minar yekî kalikî ha eva ez kwîr û kerr im filan em ez hatim li vê dekê yek zarokê min li ba min tune. Ez tenê wahid. Gelekî wek me hene. Xwedê wekîl bi gelek eyn ew bi şexsê xwe tenê li vir in. Em bîsîh mal, bîsî çel mal mane ew jî bi kal û pîrikî. Ew gênc mêjin jî tak tûk gênc in jî hene ew jî Xwedê kî xwandine heta unîwersîte xelas kirine û rebena al malê ya wê hem ber dewara ya wê hem ber kehr û berxa. Ma wilo jî. A ev yanî li wela gundê me geçima me ev e, îdara me ev e, berê wilo bû îro wilo ye. Lê çi? Tevdan çend malbat? Divê çend malbat li gundê we hene? Ezbet. Çend malbat? Çend ezbet hene yanî? Erê ezbet yanî. Şêxa heye, şêxler û Emerê heye û Zewalo heye û Hecî Emera heye û ma û Heciya heye û Seyd Yûsif hene û Seyd Ehmed hene û îca malnî gutedî wilo ezbeta wan tune wek mesele mala Ehmê, mala Kalo, ez ser bê mala Hecî Dawdê di Remo, mala Evdilalî wilo hinek hene tak tuk yanî şexsê wan û pê vê ev nizanibê ew jî herikê ji welatî wilo li gundê me yerleşmiş bûne feqet izbeta ku pir in şêxan e û Zewalo yê û Emerê yê û mala Hecî Heciyan e mala Hecî Heciya ji wan dibên ê ku izbeta mezin ev in îca wekî din jî hinkînî biçûk hene Seyd Yûsif hene Seyd Ehmed hene ez ser bêjim wilo hinekî wilo tak tuk e mala Hemo ji wan re dibêjin topraqlera ew jî wilo izbetkîkî wilo hindik in e ê ku pir in ji şêxa pirtir tune ye şêxlera rehma Xwedê li miriyê hazira li dê û bavê we wan û ji xizm merivê misliman însanê baş bir wan jî bin apê min min nedî ku çûye apê min alimkî xurt bû li gor li gor ku me însanê ku li balê xwandin û ha kirin geleka ku em ê sûn bixwin ku ew zat Bedîûzeman bû gelek alimê ku li balê xwandine ji bi devê xwe ji mir gotine em ê sûnd bixwin ku ew jî Bedîûzeman bû. Yekî wek Mela Qado sûnd xwar ku ez karim sûnd bixwim ku Şêx Xelîl ew jî Bedîûzeman bû. Îca wekî din alim di gundê me pir bûn. Şêx Emer hebû, Şêx Yûsif hebû. Apê min li wê derê bû ji wê dekê çû li vê de çû binxetê li wê dekê dîsa feqe xwedî dikirin. Û li wê de yerleşmiş bû û li wê derê ma û heta aniha jî li wir in. Aniha jî li wir in. Tixûbî, bawer bikî ez bêm hema 50 mal heye. Zêde ya po ça 50? Zêde û ne kem. Ça 50 mal? A, a, avê emira vê vemnî qurbano. Vê çilo bû? Rihsipî. Dibê ê wey yaşlî yanî ê wey rihsipî dibê kî yani? Ê gava tu dibalê rûniştî apê me Hecî Elî. Kesek ji wî yaşlîtir tune. Ê yaşlî ew e û yek di du di du heb jî li Qiziltepe hene û yek jî li Ceylanpinar heye. Ê yaşliyê me ev in. Apê Hecî not û tiştik sal kirîne. 98 sal. 97 sal kiriye. Hecî Mihemed heye dor sed û tişkî kiriye. Hecî Xelîl heye sed kiriye. Ez ji te re bêjim navê wî çi ye. Hecî Ezîz heye dor not û tiştikî heye. Tune yanê wan di wan ara de ye. Ê mezinê me ev yê rêspiyê me ev mane. Ev evê ku ez dibêjim jî gijî şêxî ne. Yanî şêxleran e. Li gund cihê ziyaretê heye? Cihê ziyaretê. Çîk? Dibê ziyaret Dibê li gund cihê ziyaretê heye? Bîna wê mezin e, bînakî mezin e bi camiyê ve ye. Bîna wê jî piştî ku evî kalkê me wefat kiriye, piştî wê bi mişwarkî bi çend sala yekî bînbaşî ji Eyntabê hatî ser ava kiriye. Navê wê jî bînbaşî navê çi Teqra. Heta navik di jî heye pêşiya wê dibê Teqra wek navkî wilo ewî ser ava kiriye. Kevirê ser gul ser devê derî jî xuya yaziya wê her kes nikare bixwîne. Sade Mele Xelîl melê me hebû. Bay Nihal Qiziltepeyî ewî dixwand hinik jê, ewî tenê hinik jê dixwand wekî di me negî keskî xwandiye. Ewî çêkiriye ev cam ev ziyareta me jî wilo ser kalkê me ewî ava kiriye. Ewî bînbaşî hatiye ji Eyntabê hatiye. Kalkê me ne zatkî hindik bû. Li gor ku Îmamê Rebbanî razîbûna Xwedê jê re bê ewî jî behsa vî kalkê me kiriye. Dibê dibê ew û hakimê Îskenderiye. Dibê ew û hakimê Îskenderiya ji hev hez dikirin. Dibê her ku rojê hak mehkema wî hebûa, ew ji teref Xwedê di bi kirameta diçûn ba hev. Digo wexta ew însan îfade dikir ku rast diştexilî, ewî kalkê me radist riya xwe hewilo dikir û ku derew dikir ku destê xwe hewilo dikir. Ku destê xwe bi riya xwe hildigaft yanî derewa dike. E, li gora wê hakim qirar dida ya ceze ya berat. E, kalkê me li vê de cot dikir, erdê kibayê li pêşiya gund heye, di qubleyê gund de, bi heşa bi ker û çêlekê cot dikir ji xwe re û diçû Mekehê li wê de li mêj dikir. Yekî ehlê Mêrdînê çûbû hecê ka perê wî xelas bibûn, ka hatibû dizî jê welhasil li wê de ma siye du siye sala. Qeyroke yek lê nerit bê bira got çima tu wilo tenê Dibê wela perê min tune ne û heqê riya min nemaye û. Dibê tu ji ku yî? Dibê ez ji aliyê Tirkî me. Dibê ku ez te bişînim mal, ez te tişkî bêjim tê herî, dibê tu herî mal tê ez te bişînim tê çi bidî min? Dibê hema tu bê çi ez ê bikim ji te re? Dibê bine yekî îxtiyar heye ku cimaet xelas bû taliya cimaetê ew ji ew derdikeve. Hema bi destê wî bikir û berra me çi qes xwe bê ya bo ma tu ji dawê min got bine wî berra me. Bê ez dixwazim tu min bişînî mala min. Bi şertê ku tê herî ku tu çûyî giha welatê xwe, tê herî şeqamkî li bekçiyê walî xînî, tê şeqamkî lê xînî. Dibê ev dibê ez dibê bi sozê Xwedê bi guz herim tu min bişînî welatê min, ez ê şeqamkî li bekçiyê walî xînim. Ma min nakujin ji bo şeqamkî. Dibê min e yekî xiyar e ku taliya kes di cimaetê de nema ew derdikeve destê wî bera me û bine çi qes bike neke tu wî bera ne. Derdikevine rê eynê ku dibêje ev e. Wî digire. Lawo min berd filan ez tu kuro dawa çi dikî dibê willahî. Ez te berra nadim, heya tu min nekînî welatê min. Law ez çi zanim bê tu ji kûyî filan dibê ebeden. Welhas wî tenha dê lê dibê tê soz bitî tu ji keskê nabêjî dibê bi soz ez ji keskê nabêjim. Dibê xwe bi newqa min bigir, xwe bi newqa wî digirî. Dibê çavê xwe bigir, çavê xwe dibê bismillahirrahmanirrahîm çavê xwe vedike. Merûk li cihekî ye, ker û çêlekek di ber halet de. Wa li ku min law dinere dinere van de ra nas dike dibê ya welleh ev dekê filan derê ye. Welhasilî êvarî wî tînin malê. Pîreka wî jêr dibêje dibê ka te ji me re hinek hejik nanîn dibê. Xanim welleh ez betilî bûm û mêvanê me hebû û wilo werhasil îro ew pîreka pîreka wî pêr pev çine ew jî dibê wî yadê ma zilamê te deri heta Mekehê li mêj dike û tê tu hîn neqaîlî ew dibê na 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 û dibê tep û wefat dike wefat dike dibi sibe deri were mala xwe texmîna min belkî ji van xirbê kêvir van gundê min zê van dera vê ba mehsetê bû ewê ku li wêdekê ew rê da ber dibê dibê xayin ki te soza min anî cî û xeta te kir xete nê berê biçaya şexa min waliyê Bekçiyê walî xista. Sibeyê deri nerik bekçiyê walî derû tê û çavî sor bûne û hêsir çavî wî tê, dibê Xwedê wekî ku şeqam kil vîxînî wê min bikuje. Wê şûrê xwe bişînî û bê terx û serê min xîne. Deri rokî din tê welhasî di roja siya ê û ê bekçî tê ber dibê wer wer şe şeqam kil min xînî. Welleh tu neyê şeqama li merê xînî. Xeta te kir belê la wer şeqam kil min xînî. Dêmekî min e ew û wî û wî hevdû nas dikirin. Ew weliyê Xwedê bûn. A yanî em jî qaş li hesaba elhemdullah secerê me heye heya Îbrahîm eleyhîsselatu weselam jî derbas dike. A mezinê ku me got te got ê a niha ev ê ku mişter gotin apê me yê Hecî Elî ye û Hecî Hemed Hemed Hemedê mala Sosinê ji wan re dibêjin soyê wan me li wê de got. Adanir e û Xelîl birê hev laya pê hev in ew emrê wan sesal zêde derbas bûye û Hecî Ezîz heye ew jî li Ceylan Pinar e ew jî di emrê wî dor not not sal derbas kiriye. Ên mezinê me ev mane. Wekî din ê gulvan de ra û em zanin pê ev hene. Keskî din wilo mezin di me de nemane. Ziyaretê me Kalo Şêx Dawid e. Şêx Dawid e. Ji zuriyeta Îmamê Ebas e. Beyreqa wî heye. Beyreqa wî, jora wê sohr e, orta wê zer e, jêra wê kesk e. Di orta ê zer de heyv heye. Heyv a wilo, heyvkî vek wilo açix jî heyv heye. Sancaxa wî ye. Ew sancaxa wî ye, ew heye. Bi serê elamê wê ve hesinkî a wilo, wilo cana sûreta di di Televîzyona derdikevine hesinê wê, elamê wê ew heye. Bavê Siltan Şêxmûs jî vayî li ba berî Gumerê ji gund derkeve, ew dekê mekanê wî ye û dorê jî giş mezel e. Ê kalkê me Şêx Dawid jî ew jî giştik mezel in. Li dora gundê me çend heb mezel hene û ziyaret. Şêx Mehîn heye, Kalo Şêx Dawid heye, Şêx Evdella heye, Şêx Brahîmê Kerkûkî heye ji Kerkûkê, Şêx Hemed çi ye ji Mûsilê. Ez ser bêjim Şêx Silêm heye ji ku ye ez wê de ez wî nizanim. Eslê wan ji aliyê Mûşê têne. Yanî ew jî ji aliyê Zozana wan de ra yê ka ji ku ye em nizanin. Kesîn ez wê de kesîn nizanim. Li wê de Şêx Bazîd heye. Şêx Bazîd. Away qabil me de li ba wan bin wan tehta ye. E. Wekî din gelek mezel hene em wan nas nakin bê kî ne ji ku ne em geleka jê nas nakin. E. Gelek ziyaret kalkê me ser ava kiriye wek me got bînbaşî yekî bînbaşî ji Eyntabê hatiye ewî ser ava kiriye. Dawet û teezî. Ê kevin. Ez ê ez ê vê jî evê kalo bibêjim ji ser û hew. Di zemanê axa de fe axa li welatê me hebûn fermanê wan rabûn hat vî carî de. Welhasilî esker Hatin axe kuştin û hatin tixûbê qey elametik ji vî kalkê me dîtin. Got ziyaretik li wî welîk li vê derê heye em dixwazin em hem wî ziyaret bikin. Çûn dibê şerbikek wî ew şerbikê wî a niha li muze ye. Ew şerbik wek ez bêjim çi? Serrad. Wek serradê bi qul e û tavê bera dî av jê nare. Ew şerbika wî jî esker wî çaxê bir. Û hêkek neama digot ê neam çi bûn em nizanin. Herhalde edeb neam, eceb ev navê wan çi ne ev dewe qûşî bûn ka çi bûn. Hêkek wan jî hebû ew jî bê devdaxê serê esker lê ketibû û ketibû şikestibû. Ev çîka wî jî hene û secera me jî heye secera me jî heye. Ana wayek li kalo ye ê eslê wê li cem apê me evê ku min Gulbinxetê ye li wê derê ji çermê xezala ye. Heya dikê Seyîdina Îbrahîm eleyhîsselatu selam dixwîne. Ji me pê dikeve heta Seyîdina Îbrahîm. Kî layê kê yî, kî layê kê yî, kî layê kê yî heye. Secera me, hizmeta me î şêxa. Gişka heye, ê geleka wekî din jî tê hene. Yanî zuriyeta me hinek jê hene li Diyarbekir in, hinek li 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 Sêrtê Tilo, li Tilo ne. Yanî wek hasilî hene. E. Û ê ku te go, te go kî çilo yê, te go. Dawet Ha, daweta me û teezya me. Teezya me li welatê me di isûla welatê me tev da jî. Ku yek rehmet dike, ehl û eqrebayê wî, dost û muhibêd wî gişt derin serdana wan, maliyêd wan. Teezî ewî hene, berî niha bi çend sala her kes deri wira. Yalnız tebîetkî me yî ne baş heye. Ê welatê me sax, ez toplumsal olarak dibêjim. Nîro nan çêdikin, êvarî nan çêdikin, çi yê yabo ê nan guneh e, guneh vê mesrefê her teezîkî bawer bikî gelek jê zêdeyî sed hezarê niha dere. Gelek teezî hene zêdeyî sedî dere. Ne wilo yê? Ê pekî qardeşim, em bên em hêvî dikin ji bo Xwedê vê teeziyê rakin, rakin hin kelîmeyek berîvanî hene, axe meqûl ê berîvaniyan hingî gewîne wê nan çêkin ê yabo ji bo payê çêdikin ê halbikî guneh e. Gerek heta sê roja nan li wê malê neyê xwarin. Eya bo mervê wî çêkirine. Eya bo bila mervê wî çênekin. Ji dêra guhê xwanê çêdikin bila bidin jêr bi bi camîkî xîne, bila bidin bi xêratikî, bila bidin bi tişkî daha çêtir. Ne çêtirî ku bidin. Bila bidin mektebkî, bila bidin camîkî, bila bidin dergahkî, bila bidin feqîrkî, fuqarakî. Ne çêtirî ji wê mesrefê. Ê ê kev çawa bûn? Û dawet jî isûl e. Wexta yeke re qîza yekî ji layê xwe dixwaze, wexta dawetê çê dikin, meriv merivê wî hinek hene derin cihê daweta heye. Derin li wê de ke ê ku ji xwe re direqistin, hinek hene mûlda dixwînin, hinek hene ê kevin. Berê ê kevin ev hebû. Mesela yekî qîza yekî ji layê xwe re dixwast, berê diçû nîşanya wê dikirin, bi dû de îca rojê ku tanî êvara ku Tedî ew dibên qina girêdcesî û êvara. hinê, ca di hinek pîrek mîrek ji xwe keçik meçik diçûn ew hine dikirin bûk û dihatin malê îca sibehê ji esir û pê ve diçûn bûka xwe ya li kantirkî dikirin li heywankî dikirin û digerandin li nav gund digerandin û tanîn tanîn û ji xwe lê saetkê li wê de diman û her kes bila dibû diçû mala xwe. Ê aniha wê aniha îca herin saet ji berî Berî piştî esir bi saetkê û pê verin heta saet 12 şevê li duyîn salona bimînin û bi tengeteng in û filan kin ê bi xwe min şexsê min ez jê nefretê dikim û tişkî guneh e bela heq e wê îca hinek jê wê taqiya taqmîş bikin ê va filan keso hew qese da ê îca ê dijî wa dikeve ê dijî ê ê dijî ji xwe fedî dike perî wî tune ne han belkî çavê xwe hûn dibînin gelek jê derin ziyara taqmîş dikin ê ya bo nikar Pepûkek yek li wê de yê ji xwe fedî dike, însankî miteber e, însankî ji ber xwe fedî dike û berê feqîr e. Tuneyê pêrê ê gelekî li ber xwe dikeve. Vê exlaqê jî biterikînin kuro. Ana tê çi pê vekî her bi dijî, bid xezûrê wê, bid xeswê wê, bid bavê wê, bid apê wê, bid çîkî law vê bine va ev ya em yardimkî bi hev dikin. We herin ding û ding û ting û ting û ting û ting û ting. Heya nîvê şevê wê îja wê wê dekê wê hinek hevdû wê hinek birezilin wê hinek jikê xwe paye bikin wiha bikin a tebîetê me jî ev e. Qertê kevin. Qerf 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 a. Henek a. Henek lû. Henekê me ji berê di berê hebûn ew henek jî hilatin. Heneka berê gelek cara zilam li hev diciviyan û çêk dikirin henek li hev dikirin lo bi hevdûr dilîstin zilamê mezin kuro. Wê çaxê heya hebû, edeb hebû, terbiye hebû, namûs hebû, şeref hebû. Tu li ber ketî, pîrek ji xwe diçûn cihekî din, zilam ji xwe li cihekî, pîreka ji xwe ji xwe dilîstin, henek li hev dikirin, hîkaye ji hev re latmêj dikirin. Zilama eynî xwedêkî li havînî ser van birkê di me hawiz hebûn. Çend hawiz li Tixûba Xerab hene? Birkê birkê nav Eyzabê heye, birkê Evdilxalî heye. Birkê navdara hebû, birkê kanya ûskê hebû, birka şamkê heye hîna ev hinik ji wan hene. Ez te bibêm birkê gula hebû, birkê cûmê cenana hebû, birkê mişmişiyê hebû, birkê heso hebû, birkê çêphemelî hebû. Ez diçûm ser zilam Xwedê wekîl bû henek dave û ji nişkê hevdû davêtinê tev di çeka û sola û filana. Xwedê wekîl me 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 got min e îro kî dibire here mêwan bavênê. Me avêtine avêtinê me dî me dî heşa kerik jî Karik li ser û me dî hat. Me got Xwedê vî kerî bavê nê. Ma got aqilê me jî heva kuro ker ku têkeve birkê ma vê saetê bifetiya. Me bir me dehfand. Rehma Xwedê li miriyê hazir lê bi me diya pê me êşe Hûsî vat wey law. Got ex tifî ma hûn ji xwe fedî nakin wa xwilo wilo tev van çeka xwe xwe şil kiriye. Me got ava bi Xwedê hema havîn bû diya germ bû. A me çav xist hevdû. Kuro ma got ev çi vî kerî ya dî ew jî çav we ketî qey kirî ew jî têkeve birkê. Ew nizane ku me ew biriye. Me dikir nedikir me çi xist ew dehfand nediketiyê. Me got. Me gola apo nizam wela qeya wî jî qewro. Mîrat got de vegere ra. Ta yanî vegerand kerê û me pê girt. Kuro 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 me got gur ma va vêkê. Derket xeber meber me da teres o wilî teres no nizam çi. Her ku derket me va vêkê û her ku me derket me da vêkê. Ma çixiz xebera jî nema hat der. Min dî ewro ma sekinî rêya wî jî ser avê awilo bûyê. Got ê bi mishef we ez xinyayî kirim belê qutkê mişil bû. Qutkê wî tûtinê. Erê Xwedê wekîl be. Xwedê wekîl be. Rehmetiyê Hecî Ferman hat ew. Lawkê xwe û layê layê birê xwe rehmetiyê Hamido. Xwedê wekîl bihat me her çê avêdinê. Îca diçû lawê xwe derdixist me ê birî wî dawî. Heta diçû ew taniyê dikir. Merî kirî fes kuro me nedigot kuro ev zarokê ha bifesin. Bi ser wan dikevir û zarû nizan avî bi avî. Got law ji bo Xwedê ji gova bixwim law û law ez ê jî bifesim. Xwedê wekîl bi hetanî ab xaltîka vî. Bi navê Xwedê me Rehîm Hemî Gorizê bavê mê. Ez ê wê bavê. Rehmetiyê apê me yê Şêx Ehmed û mala Ehmedê Elî Axe Ewî jî mala xwe anîbû te dîye wanî bûn hola. Me dî hat serê wê dikê mala apê me Şêx Silêman ma kir got o gelî gelî xorta me got yê got lawo bext heyî tune me got here apo wer werin bext heye me dî got Ehmed jî got got de me Şêx Ehmed got Ehmed wer bimeş wextê van gênca tune lawo welleh wê me jî bavênê bi navê Xwedê lay Ehmed jî bi me re erê bi navê Xwedê û me dî ji wê dekê vegeriyan çûn di ba navê çi ye di nav ewê me re lo di çemê Dawor re. Û fitilî di serkeyê û sêr û çûn mar. Yanî çûn nav gund hatin wê çîşê wan hebû. Henek pir bûn. Bi şev, bi şev ji xwe re bi çavgirtînka dilîstin. Lo henek menek qerf li hev dikirin. Lo henek menekê çîg li hev dikirin. Ma îşê wî çay kuro huzûr hebû, kes nedixeyîdî, xelkê bi şeytaniya nizanîbûn. Welleh qîzê temam, xortê temam bi hev re diketin birka. Wellahî, billahî ez çûn dixwim bê çilo niyeta xerab bi wî kevrî re heye ku bi van însanan re tune bû. Îro de îca her îro hazarokî wilo, keçikî wilo û lawikî wilo bê ba hevdû. Welleh wê şeytan ya bigerin. Wê çaxê huzûr hebû, henek hebû, xatir hebû. Ê amca, çîrokê we yî kev, wexta televîzyon, radyo tune bû, çîrok ji wer dihatin gotin. Baweriya te ji Xwedê bê, ava Hecî Ezîz heyî rehma Xwedê. Li serê kajê ve berî niha behsa wî kir. Xwedê wekîl bi çîrok ji çîrokê digotin, çîrokin digotin, ji êvarî heya dibû 12 şevê xelas nedikir. Xa xalê min ê Evdo Tahir, rehma Xwedê min yê hata lê bi. Karê wî ji me re çîrok digotin. Zilam wilo gelek hebûn. Heta apê me yê Şêx Silêman û Reşîtê Nûrî Eşerî, Reşîtê Ferho. Em li mala apê me Şêx Ehmed bûn. Zilam mila min du roj tije bû. Ew her tijî di qorcîkê de qey ji xwe re hîkaya kalan nîş dikirin. Min dî ku hema ji nişke va peme Şêx Silêman nizanî bi çi got. Got na, Seyid Mihemed Reşîd. Got ew ê ku tu dibêjî deve bûn. Qey gihabû wê herfê ji xwe re jêr hîkaya anlatmîş dikir. Got, got vêca xalê Şêx got te dî xelk berê bi dilûla diçûn hecê. Dilûl te dî hebkî ji deva piçûktir in belê wilo kutekî ne û du milê wan in. Deve tek milik e. Ê dilûla du milê wan, du milikê wan in û ji deva jî hebikî hûrtir in, kintir in, belê wilo kutekî dagirtî ne. Got te dî vêca xalê Şêx got berê xel bi dilûla çûn, got law Mihemed Reşîd got xel berê bi deva diçûn. Cadî Reşîd jî ji gotina xwe benekişiya got te dî vêca xalê Şêx berê xel xita bi dilûla çûn, got Reşîdo law berê bi deva diçûn bi deva. Got te dî wexta bi dilûla çûn, got hey kûçiko xwînî kûçik bi deva diçûn law bi deva. Hemetiya vê me Şêx Silêman bêhna wî teng bû. Got ez bêm dev. Kuro gelî camêra keskî we navê Dilûla bihîstiye. Geleka zilama got herê bavo Dilûl. Got ha Dilûl çi ne lo? Kuro Dilûl wilo ne lo. Ê got welleh me ew nedîtine û va ez nuh dibihîsim. Welhasilî yanî wilo hîkayeyê ku digotin gelek hebûn. Pîrên me hebûn ewan ji me re tiştin digotin. Ha wilo çîrok mîrok li hev tanîn wilo hîkaye anlatmîş dikirin û digotin. Got dê wê guhrût, dê wê çîk, restemê zalê, eyn teribnî zibîba, nizam kî. Welhasilî gelek wilo hîkaye wan digotin û digotin me digot qey te dî ev tişt be. Xwe ka çilo hinkina li hev anîbû, ka çilo kiribûn. Yanî ew hîkaye pir bûn. Çele axlebê wê li ber soba ev hîkaye bûn. En axlebê wê çele li ber soba rûdiniştin û ji xwe re hîkaye yekî digot û êdî ji gişka lê guhdarî dikir. Xwedê wekîl bi karê me ev bû. A, yanî wexta em yan hîkaye filan hebû me ji hev dûr digotin û lo ewan ji me re digot ê me em me me nizanîbû. He, Hisên got. A, ser tixumê dibê çi? Digot ew tixûba rengî xwe hin cana jê digot şilimçîn e û cana jî digot tixûba rengî. Esas navê wê dikirin tixûba rengî. Ya wî digot tixûbê geh cana digot şelimçî. Ji bo çi ji wer dibên şelim? Tu zanî li welatê me keskî şelim ji me û pê vê nedişandin. Şelim û silkisor û tivir û gîzer. Ev fêkê me yî çele bûn. Fêkê me yî çele bûn. Me ji xwe re dişandin, me dibirin bajêr. Ji qala got be ê got ji xwe re bi xwê didan, bi sabûnê didan, bi şekir didan, bi çayê didan. Ew bû. Tu beketî. Yanî îhtîyaciya mala xwe pê nîv didîtin ha. Ew bû çele, ew hebûn. Di vî welatê me de tu kesik ji tixûbiya têrtir tunebû. Bê çawa têr bû îja? Min e Omerî çele hinek dimsê wan hebû û hinek nîskê wan jî hebûn û nokê wan jî hebûn. Dimsê wan û nîskê wan hebûn û nokê wan hebûn. Berîvanî ji xeynî bilxurê û pêvê tişkî wan tunebû. Hew bilxur bû. Got çiqas mêvanê wî biçûnaya gerek nîro û êvarî bilxur baya. Ê tixûbiya bi sebeba ku behcanê wan ê reş hebûn, xiya dolmê di wan hebûn, îsotê di wan hebûn, eşte wela îsot berê tune bû, min dî îsot tune bûn. Min dî îsot tune bûn. Bi sewba ku gwîzê wan hebûn, hejîrê wan hebûn, hinarê wan hebûn, mişmişê wan ê hişkirî hebûn, behcanê reş hiş dikirin, behcanê sor ji xwe re hiş dikirin. Berê avê behcana tune bû. Behcan hiş dikirin û hûr dikirin û dixistin şîva. Kundirê wan hebûn, kundir, bayav kundir û girober. Dolme ji xwe re dikirin kortik, behcanê reş dikirin kortik, çele ji xwe re çêdikirin, pelê mêwa, pelê di, pelê silka, wana ji xwe re dikesidandin, dikirin çîk, xwe re çele dikirin yeprax, dolme ji xwe re çêdikirin, behcanê hişk çêdikirin, hûr dikirin, dikirin wek ana gumdenî tirşik dikirin ew yanî xwanê tixûb ya pir bû, pirikî pir bû. Yanî tiştên wan hebûn, mişmişê xwe xoşab ji xwe re çêdikirin, wesaîl wesaîl yanî gelek tiştên wan hebûn. Ema. Dora gundê li dora we, ara we wan çawa bû? Ê bi Xwedê gundê me ji qasê ku me dî berê em nizanin. Berê em zanin tiştê ku ji me re digotin. Berê berê dijminayî tê de hebû berê ha. Dijminayî tê de hebû hevdû dikuştin û ha dikirin Emerê û Zewal û Seyid Ehmeda û Emerê welhasilî. Vê talîkê elhemdullah çaxê ku me xwedîtî û heta roja îro û beriya ku em çê bikin deh 15 sala 20 sala jî elhemdullah li gundê me tu kuştin çê nebûye û tu wilo şerê giran jî çê nebûye. A tu bikî nekî ufeq tefek cana pevçûngin çê dibûn ya kevirik li serê min diket ya lê te diket ya wilo serê yekî bişkesta ya ew ayrî wekî di tu elhemdullah dijminaya wilo Di gundê me çê nebûne û çê nebûne heta niha îşallah ji niha wir jî çê nebûne. Berê na. Çend salkê gêncinî wilo cahil nisûbetî kirin yek hat kuştin. Ew jî neyse qey qedera wî wilo bû. Ewî bîlerek xwe bi kuştin da. Neyse elhemdullah ew jî barişmîş bûne, ew jî cadî nav wan xweş e. Înşallah wê ew barişa wan jî dewam bike û Xwedê Teala van tiştê wilo neke qismetê me û tu merevê misilman, tu însanê baş, însanê baş. Înşallah dujminayî nakeve nav me. Heta niha me negî dujminayî û çing nebûyî ew ê ku berê jî dujminê hev bûn îro bi hevdû sûn dixwin, jinan didin hevdû, bi teezya bi, bi serdana bi, bi daweta bi giş alîkariya hev dikin, alîkariya hev in, ji hevdû yardimcî ne. Elhemdulillah ev tiştê wilo ji nav me tuneyî niha. Ha, tu ê tu siyaset dikî belkî di hikûmê tu ji bo siyaset dikî, ji bo Partîkî ji bo o yekî te du sê roja xweş min xeyîdandî ya min xweş te xeyîdî ya min xweş vî xeyîdandî rojê çara merheba ya bo çawa yê filan a tişkî di tune ye yanî Mala te ava. Ê te û bav û kalê te û hazira tev da jî ava eh me ev dîtî ez qurban. Merhaba Şter. Serçava, ehlen ve sehlen. Em kîjan gundî nin? Li gundê Tixûbê ne. Ez muxtarê gundê Tixûbê me. Navê te çi ye? Em çi te nas bikin? Navê min Dawid e. Tixûbê Ombaxlî Omeriya ye? Yani Omeriya tê hesêb yani ew jî kê. Yani ne Omeriya Omeriya tê hesêb yani. Axa Omeriya ye. Axa Omeriya. Ê tu karî ji mer qala gund bike? Gund ji kînga hatî, kînga ava bûye? Heyra tarîxa gund pir kevin yani tarîxa gund berê Derkê dixû berê arakê li carê girem jê dibêjin ew carê wî alî gir li wê dekê gund xerab bû jî bike çi hawî gund îca çûyî dixûba xerab jê dibin dixûba xerab li aliyê jor e li aliyê rohilat e li wê dekê gund li wir jî kê xerab bûye îca bi dû li wir gund xerab bûye îca li vê dekê ava bûye îca tarîxa vira incex xwedê zane min zane ka tarîxa van yanî hey di ser 8000 10000 sal reyê tarîxa dixûbê îca çi qeseyê Û çawa karin bê 8000 sal we ji kutê ê bav û kala we bihîstê? Me ji bav û kalkê xwe yanî bihîst ji gotinê pêşiya em dibihîstin û li gora perê ku em ji bin erdê em derdixin perê îna ê Romayê ê Bîzansin ê Ebbasiyan e ê van em li gora van derdixin em zanin ku qeşe sal yanî ev pere û qeşe salê wan çêbûyî ta tarîx yanî. Muxtar li gund siqintiyê we çi nin? Wallah siqintiyê me aneka çîka me bexçe ne. Meywe ne, sebzeyî, bexçeyî avê me nemaye. Îca em bi îmkana van bî avê bin erdê aneka em geçîma xwe dikin. Siqintiya me ev e. Ev jî yetersiz in. Ne bîrê wilo xurt in wek bîrê tê bîrê mezin in, bîrê 100 200 metro û 500 metro ne. Bîrê her kesî êk û 50 ne 100 metroyî a ev yanî. Ew jî av hindik e. Sıkıntıya me ev cana jî nav gund sıkıntı mextî nav gund min altyapıyê me tune ne. Ev. Ê debariya gund ser çi ye? Ê wala ser heywancılıqê ser baxçeyê meywe ne sebze ne rezin ev. Ji bo millet vegere gund. Hûn dixwazin milletê we vegerin gundê xwe ji bo wê hûn karin çi bikin mesela? Ê wala heyra wada ê û tercîh bike bê gundê xwe ji destê me çi bê em ê him bi dewleta xwe û him yanî bi belediyeyê bi çi bi ji wan re em ê yardimcî bibin. Hûn dixwazin yanî millet vegerin gundê xwe gundê xwe çi? Xweş e, şênkayî xweş e yani. Merod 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 vî gundî çar heftê gundî de biçî îro gam 400 mal bûna 500 mal bûna zaman ki ev gund 300 400 mal bû 500 mal bû. Yani geçim car dijî xwe teala rizqê razıqê rizqayê. Û çaxê xwe yemekê wan û xwarinê wan û yecek yecekê wan dihat îro jî xwedî eynî car. Ema kariş xwe yazlixê xwe çêkin û herin. Erê yazlixê xwe karin çêbikin. Yani herkes karibe yazlixê xwe çêbike. Zivistanê herî şeqo havînê car heftê rokê bê Muxtarım em lav gund geriyan xêniyê xerabe pirin. Pirin pirin. Sebeba wê çi ye? Ê xêniyê xerabe kî çûyê xaniyê xwe ne onarmîş kirî ne baxim lê kirî ne çîk lê kirî kî çûyî paşê xwe dayê ê xanî jî wê xerabe. Ma ne xaniyê betonê û xaniyê ê kevran û ê ê dara bû ê wê xerab bin. Xerab bin. Erê hey. Ê muxtarım. Kentsel dönüşüm umud hey yani. Belediye başkanı gundemê yani îro îro bir numara yani gundê Baxlî Rişmilê divê kensel duh Dişimê den îcab seba vê der an aneka ev dewlet sixintî hekî ji alî ekonomiyê çikê heye yani bir numara waza ku ev kensel dönüşüm çê bibe gundê me wê van xaniyê kevin gişa xera bikin paqij bikin ji nû dê wê van xaniya çê bikin û ê ê ku xaniyê ku saxlam bibe ê xaniyê baş bi wan jî wê wek xaniyê ê Mêrdîna kevin Mêrdîna kevin ê jor wê onarmîş bikin wê baxima wan bikin wê altyapî çêkin ceylanê wan stasyonê wan her tiştî yani riyê riyê nav gund re heta wê rê nav wê siya riyan nav gund xînin gidiş gelîş her kesî wê rê çê bikin yani li gora gotin ji ber hat gotin meşan beqanlixê ev çûyî beqanlixê yani îca em benê hevkê ev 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 madî ev sixintî hene îca ka em binerin înşallah belkî tiştin çêbin. المختار المكتب الجندي وهي zaten. Erê heye. Sağlık ocağı. Sağlık ocağı heye hemşire nayê. Ji heftê ji pazar roja derkê tê vê dekê ji bo aşî maşîkî ji bo derzîkî ji bo derman dermanê îlac ji xwe binivîsî hinek a tên û ew. Muxtarım îro li gund çend bavik henin gorte? Willa heyra li gora hema li dora 10 15 bavika heye. 10 15 heye. Baş e. Muxtarım çîrok qerf ê berê tiştekî tu zanibe tu ji me re bêje henekek ji bav û kalka te bihîstibe. Wallah çîrokê berê û qerfê berê pir hebû. Wallah îro ro em wan telefona ew jî aqilê me nehiştine. Ma em direwa bikin. Berê me henek ji xwe dikirin, me ji xwe re êvan niştin me çîrok ji me re digotin, mezlê me ji me re nesîhet li me dikirin, we'z li me dikirin. Henek hebû. Îro ro ew giş rabûn. Ew giş ew henek û ew qerf û ew henek û ew çîk. Ne saygî ma ne hurmet ma û halê me jî bû. Baş e. Berê berê ev gund berê ev gund nerî siyaset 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 mal bû siyaset mal bû 400 mal bû Allah wekîl yani yani dîtin û gotina weke. Îro em daketinê bîstî malî çel malî çûk tune yani. Muxtarım dawet û teheziyê we çawa dirin? Heyra dawetê me da ku çê dibin li vira çê dibin li gund normal em heywankî şer cê dikin heywanê ku di do bi mûlid çê dikin eş dost meriv tên herkes nan nanê xwe dixwe û û derin daweta me bû yê oda gul vir bi û ya ya hin jê derin duyun salon ya derin Qislepe ya derin Mêrdînê ya derin Saxso wir de wir de ew wilo wilo çê dibi teazî jî ke teazî ew yê me heywa çê dibi Xwedê Teala ji te wan razî be. Yanî gundî giştik bi hevdû re yardim ciyê hev dibin çi hayû yanî bi hev re ne. Tezê we gelekî li gund çêdibin ne warê? Êna da gul li vir derin li vir derin wefat dikin li gund çêdibin ha. Wala gul derve ne li derve ne. Islam. Hem teazî wî Ê pîreka û him jî kê ji bo xwe tên mîsafîrxaneyê ca ê ji bo ziyaretê ne. Tamam. Girişa wê yî. û him ji bo heywan wan balonê şeşerê him jî kê ji bo xwe tên mîsafîrxaneyê ê cê jî ji bo xwe tên him Lê cenaze bi şûnê çêkin. Ev jî kêm misafirxaneyê ciyê însanê bêca neke xwe lê lê razî kar razî jî belkî li vîn hene çîk hene. Wir çi ye? Misafirxaneyê ew jî. Misafirxaneyê tamam. Ew jî ev jî. İslam berê. Wê ez ê bêjim şikabê. Bêj bêj. Ev deke berê wilo bi kevirê ê normal kevirê ev ê wilo çîk mê bû. Ê molos. Molos me tu kevir. Îca salê beriya dusiya sala tev tev de me bi kevirê min cadê me me çê kir ew hem ew misafirxane û hem ew lewa bû xera kir û nêv me çê kir wê dekê û ev camî û ziyaret tev de me bi kevirê min cadê anî me tev de pê qeplamayê tev de me çê kir. Durê wê, derveyî wê. Tu karî ji me re qala dîroka camiya xwe bike? Dîroka camiya me ev ê hane ey viyarî zaten vayî weş tebî. Kam herin. Camiya we ji kîn gav de heye? Wallah camiya me kalkê min gora tarîxê wê 1100 salê wê çêbûye. Berê dêr bû. Berê hesaba dêr bû yani gora gotina dê dêr bû. Erê. Ji wî çaxê vir de camî ye. Erê berê dêr giş ana zîvirandinê camiya zaten. Wilo dibêjin ja ka nizanim. Navê camiya we çi ye? Hê? Navê camiyê çi ye? Camiyê Tixûbê. Camiya Tixûbê ye. Digot dercê me ye. Ew ew dêr ew dêr dêr niza çi bû? Ew apê Şehmûd digot got navê wê di dêrê bû. Vir mezelê jî. Mezelê heşê wî. Em mezel em mezelê ê şêxa ê me şêxa di vir de li dora vir. Û ê wekî jî hin kal mezelê jê hin mezelê wa jor heye. Ev dekê girîşa ziyaretê yî vir. Ziyareta Kalo Şêx Dawid e. Bismillah. Girîşa wê. Bismillah. Muxtarım, millet tê li vir çi dike? Kalkê min tê vê de pêş xwe dua dike. Ê ku tawî, ê ku bawî, ê ku nesaxîkê wan, çikî wan hene kira tên vê dekê. Heywanan ser jê dikin, qurbanan ser jê dikin ya tên gul didin vê dekê. Xwedê Teala yanî şîfayê wan, reca wan ew ji Rebbê xwe dike. Gelek jê yanî em hatin meyîtin eynî wilo felc çîk hatine vir, selamet ji vê gedê ketine çûnî yanî. Allahu Ekber. Meselê wekî wekî din henin wilo ê got tam wilo nexweşa wan giranî û hatine sax derketine çûne. Wala eyn ê felc ji vê dekê hatin, ê felcî bûn. Hatin vê dekê ji vê dekê vegeriyan çûn ew ser niyê xwe meşiya çû. Maşallah. Ew xwe nav nav betaniyê anîn vir û ji vir re ser niyê xwe meşiya çû. Li vir radikeve? E, radikeve jî gelek kirse, gelek kirse di cihê razanê jî her başqe heye. Vir jî van raz razîn. Vir jî kî mexî li ba kalo jî radizîn. Ew jî sancarê ê ê kalo Şêx Dawid bû. Berê naveyna du gunda di ya du eşîra di wexta pevçûn diçû. Îca yexçarê me rûniştinên xwe hiştin wê diçûn pêşiya wan çûn nav wan digot ev welew du însan jî sê însan jî pênc însan jî bihata kuştin digot ev digot ev beyreqa kalo di ara we de sekîn heke cihê xwe de ne şer û ne Camî de sonra belki ben de çekilmemiş. Ew digo dêr bû veya bû ne were? Berê. 1100 salê wî gora tarîxê camî ye. Ji berê kar çiqasî dêr bû. Arkadaşlar. Evet. Em îro li kîjan gundî ne? Em li gundê Tixûbê ne. Baxlî ku ye? Baxlî Yeşîlî ye. Gundê Omeriya ye? Gundê Omeriya ye Hidûd e. Hidûd e. Ê baş e. Kam karin te nas bikin? Kerem ke. Navê te çi ye? Navê min Hecî Şêx e. Bav ka. Hecî Silêman e. Hecî Silêman kurê Hecî Şakir e. Hecî Şakir kurê Mele Brahîm e. Mele Brahîm Kurê Mihemed e. Mihemed layê Elî ye, Elî layê Efan e. Baş. Tu li gund debariya te çi ye? Tu li gund çi îşî dike? Ez diziyê dikim. Baş e. Soygun. Meslek ev meslek. Baş e. Kerme rast wartin, em qantira wartin û Ê ka te eyana diziya kê kiriye? Neyê vî camêrî kiriye. Te çi jê dizî? Hêk. Hêk. Ê baş e. Ê ma tu çima hêk? Ez ketim axwê wan. Rûniştî bûn li hundir nigê xwe dirêj kiribûn ê mala Ehmê. Ez çûm ketim axo. Bi şeş heb hêk dizîn ji bin qurtê. Kuro dengê çêçîka dihat. Ez çûm Cemala Kerîme Ferheng ku ku xeltikî wala van min hêk anî gola evê selîpkî evê bin qurpane. Ê kê ne min got wala ê mala Ehmê ne. Min dî Kerîme got kan min tu sî heban biqelîne ez ê bixwim. Xist nav yaxê çêçîk ji nav reviya. Neyse xwar ez çûm sê heb man. Pişte xaniyê mala min hemkî hecî yek ji destê min ket di do man. Erê. Ez çûm cam got pepûk rebe law te ji ku anîne min got ya dê welleh ê mala Ehmê ne. Law got şêxim wê bi me vedin keçê min got mala Ehmê pîçin maye çilo bi me vedin law. Ne şêxim wî. Şêxê çi mala Ehmê? Ya ew ê kir şêx. Got her deng cî min got welleh ez newêrim. Ez di ber wan derbas bûm li leh kwîr bûn ya ez nedîm nizam çi. Îca biraw keken olara em seyid in. Ferman û secera me heye. Tirken olarak, Ereb olarak em ji Musilê göç bûne, em hatine vir, fermana me rabûye, em yerleşmişî Tixûbê bûne. Bavê me di vir diçûyî, kalê me di vir diçûyî, bapîrê me di vir diçûyî, bapîrê bapîra jî di vî gundî diçûyî. Texmînî çend sal dikare bêje hûn hatine vî gundî? 400 sal. 400 sal. 400, 500 di wê cîwarê. Tu çar kalka dihesibînî gor wê tu dirin ne were? Pênc, şeş kalka dihesibînî. Pênc, şeş kalka dihesibînî. Ê baş e. Îro li gund hûn malbat olarak hûn li gund ça tên naskirin? Malbat olarak ji me dibin mala Seyd Ehmed a. Seyd Ehmed a. Ê tu karî ji me li gund wextê hûn berê televîzyon û radyo tune bû we çer dikir? Tune bû. Tek gundiyê me radyo kanî berê di vê dera de du qabîle hebûn. Mala Emerê û mala Zewalo. Ji kîjan terefî gomiriyê me çêdibû ew radyo heya salekê venedibû. Awa bi sîlaha li ber hev pehn dibûn jî yanî ew çîkî tune bû asla qîmet didan hev. Ê îro tu lê nerî li vir ezayî li vir dan sigobek. Ew qedr û qîmet nemaye. Ew saygî nema. Fam kir birayê min. Wele emrê min 12 salî em ji vê dera göç bûne em çûne Qiziltepe. Û li Qiziltepe çi işî dikir? Wele Qiziltepe me çiftçîtî dikir. Ez hatime vir jî çiftçîtî a perça gerdê me awa sor dikir. Perçak di dol li jor in. Ê talya emrê em ji xwe pê uğraşmiş bin zemanê me derbas dibi. Û ev. Tedî me got berê radyo û televîzyon tune bûn. Radyo tenê hebû. Wê çaxê civatê we çawa bûn? Qerf, henekê we, civatê we çawa dizîvirîn? Ya ew ew radyo vedikirin, radya êrîvan ji me re kilam digotin, me digot mala Mala Cizrawî çi digot? Elî Mihemed Cizrawî digot, Şeşan digot, îca Xweş bû la. Emo şêx ew yekî radyo anîbû mala kê bûn lo? Radyo? E. Ew wila Mihemedê daw pîlaqa anî. Piştî pîlaqê. Bi dû di pîlaqê de. Ebdulali, Ebdulali. Ebdulali radyo kanî bû. Mala Ebdulali digot war radyo anî. Ew sualê malê Ebdulali çi bû aku? Çerî. Çerî bû. Çerî, erê çerî. Çerî mala Ebdulali. Erê. Ewan radyo anî bû îca ku vedikir dengê wilo li newalê dizîvirî. Em zar bûn ez xwe bedarî dikir. Ev birayê delal ka. Ka henek dora te tune tu ji me re henek kê bêje. Derdorê tiştê we li hevdû dikir henek menek. Henekê çi me ya? Henekê we yî berê we li hevdû dikir. Ê bi gudiya bi ji derve. Wila henekê îro hene ê berê nayê bîra. Ê ka tu çi kîjanê zanibî ji me re Ya bêje. ana tiştêk ez zanim Dawid ê te guhdarî bikim wî. Du heb cîranê me hene. Heyekê kerik wan heye yek ser min re yek bin min re ye dosta wan de me. İca ku min dibînin û û eyî dibêm ku xwe re rastêrbîş bik ji xwe re rastêrbîş bik her tiştê çêtir be ez ê derhal de gêj bikim. İca ê ê pisma me ya Mihemed Xwedê min Mihemed. Xalo ev teşmî bû ez bû îca bayê te kev nekev law tu zanî. Ya jê rafê dadigrim ez dibim ber pozê xwe dixê bêhn dikim bilind dikim. Bijim go gup û sasir rijam go guva. Em dar av dan ê ev bira wala henekê me ba ev. Yekê din tune. Na wan xeber dida. Li derdorê gund gundê dordora we. Wek qelendera, wek alûca, wekê din, wek xirbe. Ê nêzîkî we kuruma heyî. Kuruma heyî, rekê heyî, mûrê heyî, reskê erebo heyî. Resik erebo heyî. Xirbê kêvir heyî. Hûn û van tekeliyê we çawa in? Ya têkiliyê me em xwe li xwardê hev in. Resk erebî kökenê wan çingene ne. Qereçî ne. Te fêm kir. Ew zengînbûn derê ha. Min got kökenê resk erebî qereçî ne. Xalanê bavê me ne. Em jî wan bên xalo. Feqet wallah esil ji wan re tune. Xwezil qereçiya. Di gundê Omeriya de di bin mûdya tune ew hevkî ser wan. Ana ebed bala mûdî wê şer xweş bike hezar dere wikî ku te pênc quruşa bixapîne. Ê vana girtib serê çiya dikevi û hewa wadî ye. Çar mal in. Zimik jê tê tê bê 5000 mal tê de yê. Wallah birayê me ez viya zanim ez xwe tişkî din. Tu bixwaze ji te bireqisim min jî got beka ba. Çavê min ya. Yê kam çilo? Ê tu ji mer strankê kari bêje stranê tu zanibe. Na te zor ji me derxîn. Bêjim ma zanim tu zanî. Bi Xwedê wekî ben nizam. Hema ku çi zanî? Ya bi ci de te nizam dawdê min. Got min zanî ba Min bi qereçar nan xwarî, min bi axar xwarî, min bi kûtkar xwarî, hela fedîl min tune. Yê ez nizanim dawdê min. Nizani bi çikayê tune wê çav. Ka tu karî ji me re qala wekî din çi bike? Ka me çi se bipirsin? Qala heyata xwe. Ez tu karî ji me re bike çûkaniya te tiştika te bi serê te tişkî xweşî. Çûkaniya min ji roja Xwedê ez damin serê min belê de ye. Röportaj ev in birê min welayê min di heyata min çi de. Ez neh salat hepsê mam min. Ez uluslararası 15 sala min tircîtî kiriye. Ez bi heft zimana zanim. İlkokul diplomasî jî min ji vê mektebê stendiye. Heft ziman kîjan zimana tu zanin? Ez bi Rûsî zanim. Ez bi Erebî zanim. Ez bi Kurmancî zanim. Ez bi Tirkî zanim. Ez Farsî zanim. Hîn ez ê çi bikim? Baş e, tu kişî Min zanin? ji vê mektebê jî îlkokul dîploma stand. Jê tê jî. Saet xweş. Li gund tu tu li gund mezin nebûyî ne werê? 12 salî bûm ez vir çûm. Tu 12 salî Min jî. vir îlkokul dîploma stand. Te ew te li vir stand çû. Ê ji bo çi tu vegeriya gund? He? Tu ji bo çi vegeriya gund? Yew emir derbas bû sebra min gund tê. Zarokê zarokê wî tev dibûn mamûr mamûr ew pîra xwe mon ew pîra xwe cakê Şeş zarokên xwe man. Xwe tê vê dike ser erd merdê xwe ser çiyê xwe. Xwedê xanimê îro birî mal. Em ji hev aciz bin ez bim datînim. Û bêya hev dike car tê ba hevdû. Hal û tenê ji vê dixalîkî denê xwe difisikîn hevdû ke te dike. Abay koşkê kawayê. Ev koşk li vir e. Dilê wan dixwazin tê vir herdû. Dilê wan dixwazin derin jor. Û yek jî li jor e serê avê. Û bêhna wî tek dikir carna ji jina wî çendê baş bi çendê wî jî dixîne. Karî pê. Ê hema ev jî hema ev jî xebera pir jêr diha. Te dixe? He? Aplar te dixe? No, tan. Em ne xortê îro nibî. Kurê îro deyûzin bênamûsin wî. Newêr wan bi ser sola û xwar wê bê hemak me got ser sola û xwar. Nema dê ne Çû. Wallah berê peqî bû me ew di ber hev de dikutan. Wallah. Çi gerek ey çi gerek. Ne heq dikirin wî. Wallah ereb heq bike heq. Okey min got ez ê bizewicim. Min dî îbo. Ezîrê wî ya. Ji bo çi? Hem apê min e. Ê got ne hek min dî tu zewicî min got law. Erê qurban. Heya eşamê röportajê bikin röportaj röportaj. Ka wekî din îca ev îca bi ser ser. Ada ku çû Rusya û îca evî namûsbavê ku navê te ew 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 nav li te kir çi mesele bû? Ew eskerê wan bû ew kî bû Qere Hecî? Na kuro. Na kuro. Kuro qîzê ê Êkî Tirka nesî mohr dikirin. Qulikî wek mesxerê hepsê bûn û ji bavê sêngêk li ser wek wî şekirî û pizirê de bi min serê xwe xist nav. Min dî serê min deh da, mazotê deh da, yeqîna ê gumrikçî li min nere. Min dî got êdî sûda pajar wisa. Ez çûm Goya tu şeytan min got papa şeytan pîdere zeybar bilet îzîna xwe bilet. Goya bo çar heba ez rahiştmê ma Dawidê min deve bûn û ji hewa de ez berdam. Ez bi piştê ketim ez ne îsal berim îsal 15 sal ez birim. Îca ê mala xwe tê pîj bûn. Îca ew derbas bûne ez du wan dimam. Ê berê 5 dolar me rişwet da. Min derxist 20 da qurşûnê min qetandibû. Min dî got qardeş ya tî yaxşî min got xera şo got tu pir camêr tu baş î min got erê hay me ji paş me heye erê min jî hema xelab tuturmiş kiriye Türkmenistan qismî sal diznî wan hebûn dawid em di min kopriya derbas bûn ser kopriyê xwe davê ser çatiyê û dorsa tiştê tedî perçê karîn rahiştana têra xwe derdixistin û dimeşiyan. Ha şikayet li hev nedikirin. Xwedê birê min îca alwê derê min dî got got Gorbaç nizam bê got çi? Gorbaç Rûsyayê got lew. Uca mala xatê Gorbaç hay Gorbaç ev bênamusê Ebêdo jî hat gû gû min got bine Ebêdo. Ez ê pozê te jê bikim ha bênamus. Ya te xizna devê tixûbiya. Uca yek bê şogun yek bê Gorbaçê ya de em ber wî na bine qetî. Xelê hecîna. Heya. İca navê wî hinê Gorbaçov jê re, hin bê şogiz jê re, hinê xelê hecî Mus. Erê bilin. Sıkıntı tune. Na. Ya freyê. Eywa. Erê bixwe. Hayat müşterek. Tu baş geriyayî wê çaxê li dinyê. Erê yavrum. Almanya, Fransa, Hollanda, İngiltere, Belçika, Beyaz Rusya, Afgan, Arap ülkeleri min tu dernehiştiye. Ser tirê tu diçû da da. Ser tirê û ser insana. Suwar diçûm û suwar dihatim. Fedî tune. Yekî got te çi weke bike? Ca ca te layê. Çi kime dê bikim ma tu bavê bikim. Xwedê te geriyek xelê hecî. Hayat lo. Wekî din henek tişkî tu ji me re bêje Îca tu bêj. Çîrokek te Tu hebe. bêj. Ez çi bêjim? Tem kirin meymûn îca tu tişt nabêjî. Heşayî te ya ma satimê te bikişînim ez ji bo te hatime vir. Ê erê tu ser çavar hatî Çayê te tu neyse. jî me tişt nabêj bira mama gil ma eydê me. Em û şêx tu jî tişkî bêj. Ev camê jî qerdiyan maye. İnsan rezîl kirine, kirine kûçik layê kûçik. Mehkûm bin destê wan derbas dibûn. Ê dihat hesabê wan qîme ê nedihat hesabê wan ew kirin layê kûçka. Awa emeklî bû. Ew ştaxilî saet ke sax ştaxilî. Ê ê va jî bedena xwe wî ter dîte. Ê tamam. Tişkî tu wekî dijmer bêjî heye. Li ser xwe, li ser gunda, li ser dîrokê. Tu jî nerehet wê çaxê. Ey tu zanî ama ona göre. Kera xwe îro lê mene. Ma çima navê wî Gorbaçovî Şogin Hecî Şêx Mûse. Ya ma navê xwe gişa navik ya di doyî. Ka ka niha gencîtiya wî bê çawa bû? Nerehet bû. Lula gencîtî jî ez tenê bûm. Ma tu tenê têra xwe dibikî bes e. Lehla çi bêjim. Bayê hûn berê hatine ba amojna pîre. Sibê hatin cem me got kaş mer biştexil neştexil. Bila bê mirado bêje. Bê mirado bêje bêje. Tişt nema gune bû. Ê xwedê ê ma nizanim bêje ma dê bêm çi. Kam te nas bikin. Navê te çi ye? Navê min Letîfo ye. Qîza kê ye? Tu ji kê ye? Ez qebîla min kes li vir tune, ez mandiya me. Marê kalik û pêşî û paşiyê min Sûrî ne. Bêje Sûrî ap mapê yê. Ap mapê min Sûrî ne. Dawza rarû. Pê behlî avê jî werî kexma xwe. Pêşî û paşiyê min Sûrî ne. Bavikî min feqîr bû ew li vê de ma Tirkî wê wan ew bin xet bûn û ewan û bavê min e ma hevdî. Em rast bêjin. Yana mervê te giş li bin xetê ne. Paş navê wan çi ne? Navê wan Wallah me ew nedîtine. Muxtarım tu zane. Navê wan çi ne? Navê wan Şêx Silêman bû ê yekî jî ê apê te Silêman bû yek jî. Bavê min behsa wî girtin. Me me ew nedîtin. Ê wan jî nedîtin. Bavê min behsa wan girtin. Bavê min got çû Sûrî cem malê wan. Got Silêman bû nevê yekî ji wan û û Iswadê wan Kunê bû. Aneka birê birkî wê tenê heye ew jî ki li Stenbolê ye. Zarokê ew zarokê xwe zû çûne Stenbolê ne. Ê ana dibi go mervê te li vê vîdeoyê binere. Navê bavê te çi ye? Navê bavê min Ebdulqadir e. Paşnavê wî çi ye? Kunê ye. Kunê. Ê Sowalî ha. Ê kalkî wî tu navê kalkî wî zanî? Navê kalkê min Elî bû. Gora ku bavê min digo em em ew nedîtine. Qadirê Elî Elîman bû. Ê baş e. Ê Tu tixûbê mezin bûyî. Ê tu karî ji tixûbê ji me re qala tixûbê bikî bê xweş î nexweş? Pir xweş e. Ka çawa xweş e? Welleh xweş e. Hema xweş û hew. Maşallah bi saya Xwedê û pêxembera û avan qubê kamil pir xweş e. Ê hûn tixûbê çi dikin, çi îşî dikin? Em tişkî nakin. Me dibi sibeh û li me dibi êvar em bi erdê re micadelê dikin. Ji bo Stenbolîkî, ji bo Behcanikî, ji bo Pîvazkî û hew. Ê bajar xweş in gund? Na wila bi gund destê me rê hebe bajar xweş in. Hema gund hewê wê xweş in. Erê. Havînî havîniya wê xweş e û çele jî bajar xweş e. Çele jî bajar xweş e. Ê baş e. Ka çîrok, qerf merf li dora te henin? Hayır. Ê hayır. Wa got got te xwe kir Tirkî demekî tişt heyl dora te. Çûyî me tenê pênc sal ma. Ê ma wa em dibe qerf henek dibe hayır. Demekî dibe zê heneka bikin. Ey henek. Henek hela henekê xweş. Hela henek kejmar bikin. Hela xebera mero de xeberê xweş. Ba canê we sax şeker. Ama bela ji me gişar bide bay çi. Na na çavê min in û birê min in. Na tişkî nabêjim. Xwedê Teala danê ku dayî me. Elhamdülillah. Şükür. Erdê wî heta ezmanê wî. Hema gunan hebe em ne birçî bin ya za nemirin wek wan welata. Û bes e. Ê baş e. Ê de ka ji me re qala henê kê qerf kê bik ji bo em nemirin. Na, mirin di destê wî de ye. Ê rê tu bena ana va min te xiz veya ya. Ha. Artık heya torun torunê te hebe te bibînî. Tu nema dimri. Aya bû. Tu çû. Va ana tu çi bêji? Ê bimîne. Hezar salî bimîne. 2000 salî bimîne. Îja ka ji mer qala çîrok kê bik, tornê te bela lê binerimê, pîrka me ji mer çîrokek bihiştî. Çîrokê insan me zi çi bêjim. Ka bine bê ew çîrok çi ne dawin. Çîrokê zamanê beriya malê behsa wan dikin. Qerfik te, hûn ji xwe re heneka dikin nav hev de, hûn qala çi. Ê me keskî me tune bû ku em heneka bikin. Ma çawa çi dibe nakene. Do pêr got mir got derman kî bî amû got va dermanê te heye got got va ev eynî ev derman e lî bê hey niza çî te ez bimirim jikê ne xema te yî nasir wisa te me me tu kirî muxtar ez bimirim jikê ne ma xema te min e min got ne ev derman li ku be ez hem ser ez dermanê gerek ez bînim bo te çûm ez xana kî û du siya çara min dîn cîkî got wele got va got va yekî got va heye Ê bi Xwedê têjderkî dijî bînî. Xwedê mir yekî dijî. Xwedê ma yek çî Keçê min got ev jî ev derman ev derman tu pê nabirî heyran kir nekin na heyran na. Na ya bo îşê we derke derke îşê we qencayê hûn bê heya derke bimirin nema ji merdimê werî. Na na Belê belê. Belê heyra belê. Na na maşallah tu ser xwe yî. Bavê min Erdogan hat hat hebê me ji nav me birin. Ê ew ê qelb bû, ê ê ê safî bû. Îca hat tinkî sixte ji me re anîn, ji bo ku ev kal malê mayî jî bimirin em nema jêr serçimê bikin. Îca tu got tu bi dengbêjtiya te jî heyî, tu got strana tu zanî? Na. Tu ji me re tişkî nabêjî, va me herin. Na wallah ez nizam ez derewa bêjim. Na wallah umurê min yekî stran gotin. Na. Ê me te nas kir em kêfxweş bûn. Canê we sax be. Tişkî tu ji me re bêjî emrek te. Xwedê emrê we dirêj bike. Xwedê tala we jî bistêrînin ji qeda û bela. Û bi xêr û bi silamet ren malê xwe û em ê bên çi. Ê sax be Xwedê ji te razî be. Xwedê tala kir ku Wê hey wê hey ev evî jî em kirin wê em ê di agirkî kevin. Lê di hema îro jî îro jî vay bi me re îdare dike em heya niha hîn we û no wek welata li me nehatiye. İnşallah na bi qeweta Xwedê. Îca hêviya me û rehma Xwedê. Me xera nabe miletê me. Wele ez xelkî per dina me çêbûyê wele Xwedê bi Xwedê Dawid bi Xwedê ê feqîr nema karin têr nan bixwin. Wele hepî zor be Xwedê Xwedê pir zor bûye. Xwedê ha. Xwedê geçim zor. Merhaba Şter. Merhaba Serçe. çavê min. Ka tu çawa yî? Ya canê te sax bi rehmet dê û bavê te bi Xwedê ji te razî be. Kam karin te nas bikin? Ez Şemsê me. Pîreka Muxtar. Bavê te wan, dayika te? Welle dayika min rehmet kiriye. Navê wan çi ye? Navê Sadiya ye. Ê bavê te? Ê bavê min jî Hecî Mihemed e. Hecî Mihemed. Ka tu karî ji me re qala gund bike û li gund çî şî dikin, çawa dikin, gund xweş e, ne xweş e? Ê welle halê gunda zor e ma. Halê gunda teşqela wê karê wê pir e, zehmet e. Û welle nizazê behsa gundî çi ji te bikim. Kana tu ji me re çî şî dike? Lan hava ez hiriyê ez hiriyê heywana ez paqij dikim ez hesavê bûkê dikim bi xêr ez ê bûkê bînim ez jêr li vîna girê dim. Ser xêrê be. Xwedê ji te razî be rehmet dê bavê te. Ji bo Samet dibe ihtimal. Na ji bo ê mestir Ji bo ê mestir e. Kuro were alî ca xwe bigla. Deka bes ya bo. Bes bes. Wê de tu zanî. Sax be. Rehmet dê bavê te be Xwedê ji te razî be.